Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV îro dîsan di bernameya Rojeva Rojava de bi we re ne. Em ê bi du mêvanê me yên birêz hene, yekî jê Feysel Bedir e, parêzer e û her wiha Doktor Mihemed Zeyno ewana bi me re ne. Îro Çend rojevê me yê giring hene. Yekek ji wan bandora civîna Moskov ya di navbeyna Tirkiye û Îran û Sûriye û Moskov de û ya dinê jî dîsa peywendiyên dewletên erebî bi rejîma Beşer Esad re û her wiha projeyên Rêveberiya Xweser û ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê, êrîşa li ser balafirgeha Silêmaniyê û dengvedanên wî, her wiha eger wextê me bimîne em ê di sedsaliya Peymana Lozanê de hinek jî behsa Peymana Lozanê bikin û îro ka Kurd piştî 100 salî çi dibêjin û çi dikin li hember li beramber vî peymanê. Lê pêşiya ku em dest bi mijarê xwe bikin vîdeokî me heye em guhdariya vîdeoyê bikin û paşê em derbazê bernama xwe bibin. Belê, birêz Doktor Mihemed Zeyno tu bi xêr ser sera ser çava re hatî her wiha birêz Feysel Bedir cenabê te jî bi xêr ser sera ser çava re hatî. Mamosta Elbaqî tu jî bi xêr hatî. Pêşiya ku em derbazê berê pêşiya ku em derbazê bernama xwe bin em ji bînerên xwe re lêborînê dixwazin ji ber ku em 10-15 deqe heta nêzîkê 20 deqe em direng man ji ber karê teknîkî em direng man. Ji bo wî jî li me biborin û her wiha mamosta Elbaqî dîsa wek hergav tu yê mêvanê me bi beşdaran bi bîneran bidî naskirin bi kerema xwe kerem kî. Spas gelek êvar baş temaşevanên hêja temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin û her wekî dî jî xêratinê bi her du mêvanên ezîz Doktor Mihemed Zeyno û her wekî dî jî mamoste Feysel Bedir. Kurte jiyana Doktor Mihemed Zeyno ez ê bi kurtî ji we re bêjim her wekî dî jî ya mamoste Feysel. Doktor Mihemed Zeyno di sala 1963 de li gundê Kaxrê herêma Çiyayê Kurmênc Efrînê ji dayik bûye. Şeş salan li dibistanên dibistana seretayî li wa gundê gundên Efrînê xwendiye. Paşre bekalorya an jî lîsa bi zimanê Kurdê me yê Bakur li bajarê Efrînê qedandiye. Sala 1984an çûye Kiyêvê li Ukrayna, li paytexta Ukrayna zanîngehê xwendiyê li wir di beşê felsefê li wir tewaw kiriye. Di sala 1993an de li Enstîtuta Felsefê li bajarê Moskoyê tîtila an jî diploma doktora qedandiye di warê felsefê de. Ji sala 1996a de li welatê Elmanya dimîne Zewiciye du zarokên wî hene. Her wekî dî jî mirovekî nivîskar e guh dide nivîsandinê sê pirtûkê wî heta ana derketine bi zimanê erebî. Yek ji wa sala hezar sala 2009 pirtûkek bi navê Malbata Kurd li Koçberiyê hatiye çapkirin. Sala 2017 pirtûkek pirtûka duwemîn bû a bi navê Sûriya Koçberî an Koçkirin. Di sala 2021ê berî du sala pirtûkek ya derbarî integrêring yanî çawa yek tevlî hevî civaka welatê golê ye dibe derxist. Her wekî dî jî Doktor Zeyno endamê xelata Osman Sebrî ye ya dostaniya gelan. Ew endamek di komîteya birêvebirî ya vê xelatê. Her wekî endamê xelata hunerî ye ya Cemîl Horo û Bavê Selah. Ev bi kurtayî derbarî kurtejiyana Doktor Mihemed Zêno hege me tiştek kêm kiribe paş re kare lê zêde bike. Hege baş bû doktor ez bawerim. Derbarî parêzer Fêsel Bedir, mamoste Fêsel Bedir sala 1964 de li Qamişlo ji dayik bûye. Hesekê. Li Hesekê. Çayê me got belkî em tebalî xwe bîn te bikin xelkê Qamişlo. Wallah Hesekê. Belê Hesîça. Di sala 1981 de dest bi kar û bi karê rêxistinî kir di tevgera siyasî ya Kurdî de û endamên Partiya Hevgirtina Gel bû. Paş re ew partî bû du beş, paş re bû hevalê Partiya Yekîtî û bû endamên Komîta Navendî heta demekê baş. Piştre di sala 2007 de dest ji wî karî berda. Paş re bû mirovekî serbixwe û di warê mafê mirova de kar kir. Di sala 1995 de dest bi çalakiyên mafê mirovan kir wek parêzer di ber sedên girtiyên polîtîk li Sûriya çi Kurd çi Ereb çi netewên dîtir li berevanî ber wan da. Berevanî derbarî bi taybetî berevanî ber girtiyên serhildana Qamişlo 2004 gelekî kir. Di navbera sala 2004 û 2007 de bû nûnerê yekî nûnerê yekîtî bû partiya xwe li Şamê û di wê demê de têkilî têkiliyên diplomatîk bi gelek balyozxaneyên Ewropî li Şamê dikir. Û her wekî dî jî mirovekî çalakvan bû di gelek xwepêşandanan de beşdar bû û ji vê dema dawî li Elmanya ew jî dijî. Mamoste Feysel eger min tiştekî kurt tiştekî min bîr kiribe. Gelekî spas. Spas. Spas bo te jî mamoste Mîrza dikare programa xwe berdewam bike. Belê carê dubare her du mêvanê me re jî hûn bi xêr ser sera ser çava hatine. Me behsa mijarê xwe kir, mijara me yekem ew e ku eva çend roj berê niha li Moskow dîsa berpirsên di nav saziyên Wezareta Dervayê welatan ê Îran û Sûriye û ê Tirkiyê li Moskova bi mêvandariya Moskova li wê civiyan li wê carekî din li ser danûstandin ya jî germkirina navbeyna Tirkiye û Sûriyê de mijara wan ew bû li ser wî xeber dan û her wiha dîsa biryar girtine ku di meha pêşiya me de îro Wezîrê Dervayê Tirkiyê beyanekî da ku dehê meha Gulanê de ew ê carek din bicivin. Elbet ev civînana di nav de gelekî tiştên ku em nizanin hene lê hinek tiştî hene ku em pê agahdar in dizanin. Ev civînana helbet bandorekî wî li ser tevgera me, tevgera azadiya Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê heye. Bi nehênî ya jî erênî ez ê wî ji we bipirsim ku bi nehênî be ya jî ku xirab be sebeb çi ye? Eger baş be ji bo çi baş e? Ez ê wana ji we bipirsim û berdewamiya wî cardin em ê pirsê xwe dîsa bikin û her wiha bandora wî bi giştî li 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 Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê çi ye? Ez ê pêşî hema ji doktor dest pê bikim. Li ba min resmê wî li jor e, ji bo wî ez ê ji wî dest pê bikim. Bira doktor behs bike paşê em derbazê ba mamoste bibin. Belê kerem ke. Serî de pir pir spas, silav li we û li temaşevanan û her kesî me dişopînê guhdar dike. Demek 13 sala min li welatê Rûsa xwendiye û çê xerab fikr û ramanid siyasetmedarên wan, siyasetvanên wan, tevgera siyasî li wî welatî merakanê demek dagerînê du pêvajoya. Yek berî 2011 û piştî 2011 jî. Demek di serdema Sovyetê de. Gemî û geştên welatê Sovyetê li 13 bajarên deryayî ê Rojhilata Navîn diman. Li Cezayirê, li Lîbyayê, li Yemenê, li Iraqê, li Misrê, demek li Sûriyê. Îro roj ji Sûriyê pê ve tiştek bi dest Rûsya ve nema li Rojhilata Navîn. Ji ber hindê herêmeke wisa girîng wek Rojhilata Navîn welatekî wek Rûsya bi bandor ji dest xwe bernade. Hindê bi hemû hêza xwe li Sûriyê bi cih kir û piştevaniya rejîma Sûriyê kir wek ku piştevaniya berjewendiyê xwe kir. Çi di warê leşkerî de be, çi di warê aborî de be. Demek ew jî bûye welatekî wek welatê di vê derê Ewropa Rojava li berjewendiyên xwe digere. Mafê gelan, mafê mirovan pir ewqas ne girîng e gel siyaseta Rûsya îro. Berjewendiyê xwe li ku derê hebin diçin li wê derê dicivin. Armanca welatê Rûsya li Sûriyê ew e ku ev rejîm li ser lingê xwe bimîne hilneweşê û yanê bi her şêweyekî bi her gavekê jî piştevaniya rejîmê dike û ta radeyeke bi ser ket jî yanê me re gerek vê heqîqetê jî bêjê ew rejîm bi alîkariya Rûsya li Yani seranserî Sûriyê eger ne seranserî bî 70% ji rûbariya Sûriyê bi dest xwe bixist. Li sebaret civîna ku li Moskow çêbûyê pêşin divê me re zanibe ew ne civîna yekê ev bû 10 sal in lev dicivin carna Soçî, carna li Astana, carna li Moskow, carna li Enqerê û di Pirsa herî girîng di rojevê de pirsa Sûriyê ye û çawa kanibe Sûriyê demek welatekî bihêz bihêlin, welatekî jar bihêlin, welatekî hilweşandî bihêlin. Ev jî dikeve seranser di berjewendiya Tirkiyê de ku timahiyê xwe gelekî di Sûriyê de hene. Ez ji xelkê Efrînê me wek yanê çend bûyerên dîrokî di Dîroka me de li herêma Çiyayê Kurmênc hene ku çawa Tirkiye bi her şêweyekî hez dikir û ber xwe dida demek vê herêmê bi dest xwe xînî. Pêşin di salê sihî de tevgereke li cem me li Çiyayê Kurmênc çêbû jê re gotin tevgera Murîda. Mirovekî Tirk bi navê Îbrahîm Xelîl Şêx Efendî di herêmê de derket û tevgereke çêkir bi tevgera Mirû de jê re digotin ya Îslamî bû. Pê şerê Fransa kirin, zexteke mezin dan ser Fransa ta ku Fransî jî kanibin bi ji Tirkiyê re kêmasiya bikin, hinek ji erdê Sûriyê bidin wana. Wê gavê 33,000 Şebqe ew ê ku Tirk ana din serê xwe ew şebqe nehatin li Efrînê bela kirin wekî ku xelkê Efrîn jî dixwazin tevlî Tirkiyê bibin binin wa şebqa me didin serê xwe. Îca hin malbatên Kurda wê gavê li wir hebûn ew şebqe şewitandin demek zulm û zordariya waliyên Osmaniyê hê jî bîra xelkê neçûbû ew tevger têk çû. Ma di salê 1959 de dîsa jî hêrişeke dan ser Sûriyê, afwan 56 de hêrişeke leşkereke giran dînan ser sînorê Sûriyê xwestin dîsa dakirker bikin lê wê gavê jî bi ser neket. We ma hetanî vê gavê te dît rûbareke fereh ji welatê Sûriyê Tirkiyê bi dest xwe xist vê carê yanê ta radayeke bi ser ket. Lê ew serketin aloziyeke girîng giran derxist holê, welatekî wek Tirkiye mezin ewqas hêza xwe hene nikanîbû aramî û dezgehên bi rêk û pêk li vê herêmê ku di bin kontrola wan de ne bi rê ve biçina. Ji ber hindê jî demek Civaka navnetewî bi taybetî Rûsya giraniyê didê ser Tirkiyeyê divê ji vê herêmê divê derkeve. Ev ne erdê Tirkiyeyê ye, ev welatekî dagirker e, piştevaniya grûpên çekdar dike, grûpên çete dike, ev bûne diz û çete û tu çi ji navî lê dike lê kil vê rikberiya Sûriyê lê ne rikberî ye, ev e ne şoreşger in, ev e diz in û aşkere kirin bi dest welatekî wek Tirkiyeyê de nikarin li Lîbyayê şer bikin, li Azerbaycanê şer bikin, li ku derê bû dixwazin şer bikin li pera digerin, li nanê zikê xwe digerin. Kijan roja bê Tirkî gerek ji Sûriyê derkeve lê derketina wan divê beramber hebêt. Ez ê derkevim ka ji bo çi? Pêca bi Sûriyê re nadê nasînê derib Tirkiyê bi bi Rûsa re dêristînê welatê Tirkiyê çimku zanê ê ku destê xwe yî dirêj di Sûriyê û siyaseta Sûriyê hemikî bi rê ve dibê ne hikûmeta Sûriyê belam Rûsyayê. Ew yek me dîrek mubaşer girê didê bi pirsa Kurdî ve li Sûriyê. Divê Kurd tu destketina bi dest xwe nexînin, tişt bi dest Kurdan nekeve wek Kurd dixwazin. Zor û zexteke mezin didê ser hikûmeta Sûriyê. Ti rê nedê demek tevgera Kurdî li Sûriyê ti destketiyan dest xwe xwîne. Ta radayeke serketiye ev siyaseta welatê Tirkiye û Rûsya jî. Yanî herêmeke mezin wek Efrînê ku 95% ê wan Kurd bûn, îro Kurd tê de kêm in, 30% belkî 35 bin hebin tine bin. Erebên awirte ketine herêmê malên me de bicivîne. Eger hat û ev herêm vegeriya bin kontrola welatê Sûriyê, rejîma Sûriyê, lê wek ez dibînim ev erebê ku aniha di Efrîn de bicivîne venagerin wê her di wir de bimînin. Yanê welatê Sûriyê di rejîma Sûriyê demek du çûk bi kevirkî kuştin. Yek xwe ji pirsa Kurdî xelas kir di herêmê de, a duduyê jî bû herêmeke Erebî serêşa wan kêm bû ma di herêma Cizîrê tenê de. Ew herêma Cizîrê jî xwesteke ku welatê Tirkiyê demek bi alîkariya Rûsa divê ji bin kontrola Kurda derkeve, Rêveberiya Xweser derkeve, têkeve bin kontrola rejîma Sûriyê. Bi ser kevin, bi ser nekevin, tiştî ana diyar tune ye, ta ku Amerîkî li wê derê ne, ew plana wan bi ser nakeve helbet. Lê eger hat û rojeke Amerîkî kişiyan, ez metirsiyeke mezin li ser herêmê heye, dîsa vegere bin kontrola rejîma Sûriyê û wek xuya dike jî îro mirov tev nikane bêje ku herêma Cizîrê piraniyê Kurda tê de mane, Erebên awarte tê de pir bi cih bûne, Kurd hema hema dikê bêjê li wir jî kêmasiyeke, demek metirsiyeke mezin heye. Îcar di Rojhilatî Ferêtê de yani li Efrînê bi ser ket welatê Rûsya, Sûriye û Tirkiye lê di Rojavayê Ferêt de di Rojhilatî Ferat de yani li herêma Cizîrê hê jî ne diyar e di dan û standinê de ye. Belê. Belê gelek spas. Mamoste Feysel ez Bi awakî din ji cenabê te bipirsim, rast e eva çend car li gelek ciya li Îranê hevdîtin, li Tehranê hevdîtin, li Enqerê hevdîtin, li Astana hevdîtin werhasil lê careha eva çend carê dawiyê dixwazin Tirkiye ya jî Tirkiye dixwaze bi Beşer re li hev were. Îca lihevhatina wî li ser çi ye? Çima Tirkiye vî dixwaze yek? Dudu, bandora lihevhatina wan ya jî xêr û gunehê wî ji bo Kurda, ji bo herêmê Kurda çi ye? Yanî li hev bikin ji bo me baştir e, li hev nekin ji bo me baştir e ya jî tu çawa cenabê te çawa dinirxîne? Êvar baş, xwe bi rastî doktor gelekî wek dibê xweşik şîrove kir û ez ê jî dixwazim wek dibê li ser heger zêdekirin ji aliyê min de ez karibim ez ê bikim. Kerem ke. Bi rastî ji roja roj de Tirkiye yek mesleha wê stratejî heye li Sûriye. Ew mesleha wê stratejî ji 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 roja ku ev welat ava bûye nû gerek ti pêşketin ji ji pirsgirêka Kurdî re li vî welatî tune be û bêtir piştî 2011 wextê şoreşa Sûrî dest pê kir ew ê giraniya xwe kirê kir Sûrî got yek hedefek armanceke stratejî ji xwe re girt û divê Kurd tiştekî bi dest xwe nexin got wek divê niqurça bide li li cê cê herî mezin perçê herî mezin ê ji Kurdistanê ê di bin destê wê de yê got sibê wê nema nema wek divê erê dike got dîsa wek Kurdistana Iraqê federalî ya tiştekî din got wek dibêje jêr bibe cê bîntengiyê. Ew cê ne bîn tengî cê bîn çikandinê yanî. Ji ber wiha jî ew ê giraniya xwe berda Sûriya ji bo du sedema. Yek jê ji bo îslamiyê xwe ku li Sûriyê pêş bixîne heta ku bazara bi rejîmê re bike, bi Rûsar bike, cîkî ji îslamiyê wan re tê de hebe. A di dwa tiştek negihê destê Kurda. Ji ber wilo jî wextê îro ro Sûrî derbas derbas Sûrî Tirkî derbas kir xeleka a a direct ji bo danûstendinê evaya wek dibê wê tiştek li dû hebe. Yanî eger sibê Sûrî û Tirkî li hev bikin wê guhertina demografî li ser li hev bikin û dibê tiştek bi dest Tiştek kes destê xwe nedê. Wê Sûrî qebûl bike. Sûrî jî ji ber rejîmek şofînî ye, rejîmek ew jî yek ji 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 rejîmê ku desthilatê perçakî ji perçê Kurdistanê dike, wê wiha wê li ser li hev bikin. A di dwa Erdogan tacirî jî sibê ji xwe di pêşerojê de ilem wê projeyê avakirinê nû avakirinê dibê dixwaze ji xwe wek dibêje vê jî ji destê xwe bernede. Her wiha Emrîkî eger li Hesekê ne, li Qamişlo ne, li perçeyê mayî ji Kurdistana Sûrî ê mayî, ew jî Emrîkî mele nikare bêje wê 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 tim li wir bin. Emrîkî ji ji ber ji ji Iraqê derketin û û leşkerê xwe li Iraqê gelekî kêm kirin her wiha bûne şêwirdar îro ro wê bimînin li Iraqê her wiha cê vala jêr li vir e ji ber Amerîka bi xwe ti ti wek dibê projeyê stratîjî jêr li Sûrî tune ne. Eger Amerîka wek Rûsya, wek ji eyamê Yekitiya Sovyet de, Sovyet, Rûsya ji ji eyamê Yekitiya Sovyet de xwediyê wek dibê projeya stratîjî di Sûrî de ye. Mesalihê wek bi erebî dibêjin mesalihê stratîjî. Amerîkî heta ana tiştek ji wan dernakeve. Şixulê bi rojane dikin. Ev tiştê bi rojane jî dihêlê mere bitirse. A di dwa jî her wiha got bi îdara PYD'ê li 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 êgmayî ji Kurdistana Sûriya di bin destê wê de dibêje nû mana me li vir ewlekarî ye, mana me li vir ji bo terorîstê ji bo DAIŞ. Ev jî cê metirsê ye û eger sibê ev her çar dewlet gi îro ro eşkere li hevdû dikin, ji ber Erdogan gelekî jî dixwaze zû bike ev tiştaya em çardê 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 meha bê meha bê hilbijartin heye û û û Tirk gelekî dextê dikin û ji van ji vê ji vê pirsgirêka a ku aciz in ji ji penaberê Sûrî û êdî dixwazin êdî hêdî ji xwe re vêna ji nav destê xwe derxin û her wiha Erdogan zû di dest bibe çi kesê ku dijî wan sekinî çi Siûdiyê çi Îmarat çi Mesir êdî xwe dadixe ji gişare ji ber dîg ew ew nikare li hemû derî îca şerê xelkê bike ket xisarê de rewşa aborî xerab ket. Ev erdheja giçê bû jî êdî tiştê wî li hevdû xistin. Êdî Erdogan hebekî ecele dike. Got belekî tiştekî belkî tişkî bi destê xwe bîne ku hema karibe îca li ser li ser kursiyê bimîne. Ev jî wek dibê sedemek wek dibê kesayîtiyê ji Erdogan re got hebekî zû bike. Belê, gelekî spas. Mamoste pirsê te hene, mamoste Elbaqî pirsê te hene, dixwazî pirskî bipirse, eger na ez dixwazim ji te bipirsim îca. Na, kerem bik ji min pirs. Baş e. Na her du mêvanê me jî behs kirin, behsa mêjûyî dîroka navbeyna Sûriye û Moskov û Tirkiye û Îranê behsa wî kirin û anîn heta îro jî. Lê bi rastî min bersiva ew kê tam ji wan negirt. Bersiva ka ev hevdîtin û ya jî lihevkirina her diya da ji bo Rojavayê Kurdistanê çi tîne? Baş e, xirab e û û û Rojava dê li hember viya dê çi bike? Belê. Belê. Bi rastî her du hevala jî anî ziman gelek tiştên baş ez dikarim lê zêde bikim. Yanî ew civîna dawî ya ku li Mosko çêbû. Civînek wek rastgoyî ji hev re gotin. Bi xwe rejîma Beşar wek ku hevalkî anî ziman naxwaze zû zû ew li Tirkî li hevdû werin. Yanî nêzîkî hev bibin. Ew tiştên hevbeş di navbera hev bibînin. Ew çiqa jê tê asteng dike wek ku hevalkî got da ku Erdogan di seçemê de an jî di hilbijartina de bi ser nekeve. Wê neke ji xwe re qezencek û niva tiştekî baş min bi rejîma Sûrî kir û ev penaberên li cem min wê hemî vegerin wir û çareserkirinek siyasî wê li Sûrî çêbibe. Ev ê zû zû naxe destê wî de. Ew hemî jî dibêjin yani Lavrov dibêje, Çavuşoglu dibêje, rejîma Esed dibêje, heta yani hemî heta Îranî bi xwe jî dibêjin dibe ev dan û stendina di navbera rejîma Esed û Tirkiye wê ne hesan be û ne di carekê ne di civînekê de wê çareser bibe. Wê gelek civîn çêbibin. Ji ber gelkî dûrî hebin Mamoste Mîrza. Yanî daxwazên rejîma Sûrî ji yekser ji Tirkiye dibêje divê tij heme a xaka Sûrî derkeve û ev jî bi giran bibe bi Tirkî tu carî vê nake. Ew çi dibêjin divê em ê paş re em ê behsa vê mewdûê vê mijarê bikin. Yanî ew mesela derketina Tirkiye ji ji Tirkiye ji Sûriye ew tu carî ne di bala yanî mentalîteta Tirkiye de ye. Ji ber vê hewî ew ji Beşar jî vê dike astengî. Yanî belkî ew ne dilî gelkî ser xaka Sûrî de yî bes ew divê dike astengî. Li hemberî vê Rûs Rûs dixwazin îro ro lihevhatinek gelkî bilez çê bibe di navbera Tirkiye û Sûriye an rejîma Sûrî da ku hin qezenciya ew ji Tirkiye bike. Îro ro projeyek wê heye ya nikolar ya ku wê li Tirkiye çê bike ji bo mesela kahrebeyê bide herêma xwe. Yanî projeyek wê mezin heye û gelek berjewendiyên di navbera Tirkiye û Rûsya de hene. Ji ber vî hewê ew dixwaze tiştekî diriya Beşar Esed de pêk werîne. Lê Beşar Esed ew xwe vekişîne paş dibê naa. Wekî di jî yanî mesela terorê. Yanî Tirkiye li Qesedê diner an jî Hesedê diner li Kurda diner dibê hemî teror in yê go îro ro ev ev çekdarên go li vir in 80,000 çekdar henin. Li hember wê rejîm çi dinere di hemî pozisyona ku li cem Tirkiyeyê çi li Idlibê çi li hemî herêmên di bin destê Tirkiyeyê de li wa jî diner ew jî di teror in. Demek yanî ew nêzîkbûn gelekî zehmet e wek ku berî ana min got yanî dîmena siyasî an jî lihevhatina pêşerojê di navbera Tirkiye û rejîma Sûrî ku çêbibe gelekî girêtkûtkî mieqed e yanî zû zû ne hesanî ye. Hemî jî dibêjin ne hesanî ye. Heta dibêjin divê sîgnalên yê wilo pozîtîf heta îro ro nehatiye diyarkirin. Li gel Çavuşoglu got ku ev piştî vê civînê em ê wek wezîrê ji derve yê Tirkiye û wezîrê ji derve yê Sûriye li hev bicivin lê belê ew dilê xwe xweş dikin. Ew dilê xwe xweş dikin di ber vî Ji ber vî piştî tiştekî dî yani tiştê bala min kişand di vê civîna dawî de dibêjin em ê çareserkirinekê siyasî li Sûriye çêkin li ser bingeha civînên Astana. Ew tu carî biryara di do 54 naynin ziman. Ev demek tiştekî nû ye. Wê demê ne Ewropa û ne Amerîka vê qebûl nake. Divê wexta ew biryara hatiye çareserkirina çareserkirina Sûriye wê diriya biryara 2254 de be. Ji bilî vê ti alternatîvê din nebînin. Bes Rûsya dixwaze vê alternatîvê wilo bide pêş çavê xwe dibêne ev alternatîv jî ev civînên me yê sê dewletan li Astanan ew wê çareserkirineke Sûrî bibîne. Û daxwaza Îranê jî îro ro çi heye dibe eger li Astana civînek wê çêbibe dema di destpêka meha Gulanê de dibêje bela rejîm jî têkeve di nav me de. Wê demê tiştek hebû yanî digot berpirsekî Tirka gotiye wexta rejîm were Astana bela opozisyon jî were Astana. Wê çaxê dîsa li hev nekirin yani di vê meseleyê de û heta ne jî cihê gengeşê ye. Mesela vegera penaberan wek heval Fêsal jî got yani îro ro 3 milyon û nîv Sûrî li Tirkiye nin. Ew dibêje yani Tirkiye dibêje divê heger ev kes vegeriyan divê bi cîkî garantî hebe ev kes vegerin tu te'del wana neyê kirin cihê wan sewger be rejîm wa qebûl bike yani heta li hevhatina di navbera rejîmê û opozisyonê pêşerojê divê gelekî gelekî mueqed be. Yani ev prosesê ha îro ro ji xwe wek bêjin wextê xwe winda dikin an jî dixwazin mijarekê derxin li hemberî mijara şerê di navbera Rûsya û Ukrayna. Dixwazin wilo hinkî xelkê mijûl bikin. Yani di vê dawiyê duh min xwend got wezîrê ji derve yê Misir. Bi telîfonek ji Geir Peterson xistiye yê ku berpirsê fayla Sûrî li dewletê navnetewî ye, gotî divê çareserkirinek çêbibe û dîsa gotine ew çareserkirin ku çêbibe di demek gelekî dirêj tê xwestin ku her duka jî li hev vegerandiye gotiye bi rastî jî wilo ye wê gelekî zehmet be ku em karibin vê rejîmê, rejîma Beşar Esad qane bikin ku hinekî ji wek ku dibêjin ji hêza xwe dakeve û li opozisyonê bi çavekî pozîtîf binere. Belê. Belê gelekî spas. Ez nizanim. Ez hez dikim biborîn tiştekî din lê zêde bikim. Eger mecal hebe. Berê birêz Faysal bira doktor xeber de paşê ji ez dora xaftinê bidim te. Kerem ke doktor. Yani di di dîroka welat dewletek wek Tirkiye de heger ket herêmeke jê dernakeve. Yani Qubris li pêş me ye, Başûrê Kurdistanê li pêş me ye, îro çiqas alozî derdikevin di hebûna wan di Lîbya de, yani wek benîştekî yekî ye ke derke jê dernakevin û ca tên li ser rûpelê dîrokê xwe dispêrin dibê ev erdê me ye yani em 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 neketin welatekî xerîb belem em çûn mala xwe erdkî ê me ye xelkê ji me birî me em vedigerin ser axa xwe. Ev îdeolojiya wisa bi dijmanî li cîranê dixwe dinirê bûye bûye wek dogmak li cem ne çend siyasetmedarê Tirka belem ev bûye dogma û îdeolojiya welat bi tevahî ji binî heta serî wê nayê. Îca ka kîjan hêza kanê îro Tirkiye ji Sûriyê derxînî? Rejîma Sûriyê tenha xwe nikanê. Amerîka naxwaze. Kurd wek YPG wek wek Kurd ew hêzên me yê leşkerî bi xwe jî nikanin. Kî kane demek vî Tirkiye ji Sûriyê derxîne? Tenê Rûsya kane wek wek hêzeke. Rûsya jî naxwaze ti carî têkeve şerekî leşkerî bi welatekî bi endamê NATOyê wek Tirkiyeyê demek. Lê Hindek lihevhatinên wan î di warê aborî de heye. Îro Rûsya stasyoneke atomî mezin bi nêzîkî 60 milyar dolar li Tirkiyê digire ku tê de kehrebê derxîne. Piştî Rûsya hat dûrpêçkirin tenê Tirkiye bi dest de mayî ku karibe tê re here were ticaretiya xwe bike eger gaz e, eger petrol e, eger genim e, eger çawa ye. Demek Ji nişka ve Tirkî bû welatekî dost ji Rûsa re û girîngtir ji ji gelek welatê di derdorê hene. Zû zû Rûsya jî naxwaze demek Tirkiyê ji xwe aciz bike derxîne. Yani li gor ez dibînim roja îro roja îro tu hêztir ne ku karibin leşkerê Tirk ji Sûriyê derxînin el eger destketin gelekî mezin Tirkiyê bi dest xwe xînî wekî çawa wekî ew rêveberiya xweser a ku heye li herêma Cizîrê bi destê rejîma Sûriyê bête hilweşandin wekî ez ê ji Idlibê derkevim heger hûn rêveberiyê li li Cizîrê xera bikin hilweşînin. Wê gavê kanibe tiştî wenî tiyebe. Lê tu hêz ez nabînim îro li meydanê hebin ku kanibin Tirkan ji Sûriyê derxînin û di îdeolojiya wan de tune. Ketin erdekê dibê ê me ye û dikin a xwe û wek carekê wezîrê karê hundir ê Tirkiyê me negot wextê em diçin Başûrê Kurdistanê em diçin oda mîvana tên yan em diçin mala xwe ê me ye. Îca bi vê îdeolojiyê welatekî mezin wek Tirkiye hêzeke xurt bi dest de heye, bi giranî ketiye Sûriyê, hêvî gelekî kêm in ku karibe ji Sûriyê derkeve. Belê gelek spas doktor. Birêz Feysel Bedir gotinek te hebû kerem ke. Ême bi xwe ez yek ronî tenê ez dibînim ku di çardeh meha bê de ku Erdogan Di hilbijartinê de dernekeve ser, wê hinek guhertin di di siyaseta herêmî ya Tirkî de wê çêbibe ji ber opozisyona a a Tirkî ji roja roj de dibê gerek me serê xwe bi Sûrî bi neêşanda. Rast e wê ew jî ji xwe re bazarna bike li ser tiştê ku ku Erdogan ji xwe re bi dest xwe xistiye lê wê ne wek mewqifê Erdogan be Ji ber Erdogan bi rastî di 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 siyasetê de canibê xwe şexsî jî jî ji xwe re bû wek xwe xwe dibîne wek no kesekî ku çêna bi gotina wî dakeve û ser erdê û bin erdê û û. û dadegeh û leşker û parastin û hemû tişt ketî di bin destê wî de yî heta bûyî kontrola a Meclisa Merkezî a a a a a a a pera jî dike ku bi çewtiya xwe ku wereqa Tirkî daketî ketî ketî newalê a nizimbûnê. Ev ji ber wilo jî wê Erdogan bixwaze hebekî nermiyê bike, heger nermîk jî nermîk lefzî ye lê Erdogan hatî zeftkirin ne ji Beşar el Esed tenê ji wan rejîmê ê ku gişa xwe dijî wî girt Ana dike nake dixwaze zû bike bi Misirê re Misir xwe giran dike. Bi Siûdiyê re baş xwe giran kir heya mecbûr bû ew çû cem wan. Bi Îmaratiya re wilo yanî ji ber çi got projeyekê bike ya tu polîtîkekê bike û tu ew ew polîtîk ya dawî êdî divê îca divê tu bigire. Nema pêr tê girtin Divê divê çikê di îca hebekî ecele dike. Ê min ez dibînim inu ji bersiva min cara yekê ku min got inu her wiha ev rejîma na gogî digiyên hevdû bi xwe ne ji ne ji bo ti xê ti xêr ji bo pirsgirêka kurdî tune yî ti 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 fêde ji kurda re tune wê her wiha jî xisar be û ji alîkî din jî wek dibê ji hemû aliya di bi rastî ji kurda re bûyî îro ro xisar. Kurd bûne şirîkê miflis bi rastî mixabin yanî li hemû alî bûne şirîkê miflis. Lê lê belê lê birêz Feysel divê em ji bîr nekin ev helwesta Tirkiyê ku li wê ye Ne ê Erdogan bi tune, ê dewleta Tirkiyê ye. Erê bes tab'ê xwe prozinal jî avêtî ser. Ev proje toranî ye. Ev proje yani projak toranî ye. Projak ji dibîne ne bes inu inu dibê el mîsaq el millî. Hey peymana millî îro ro dixwaze mêrik bîne. Heger bi dest wî derkeve nav xelkê di bela dike digo digo dibê peymana Lozanê a a Lozanê tewaw bû û xwe tew ca dibêje inu tê de te'del me hatiye. Ca ana dixwaze dixwaze a San Remo jî dibêje inu te'del me hatiye. Em werin wê derê jî. Na awa Lozanê jî dibê te'del me hatiye. Wer ji xwe rî ca wer vê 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 karîsetê. Te nas kir. Evaya projeyek dîrokî ye bes ewî tabi'ê xwe wek bi erebî dibêjin ê şexsî îca dixi siyasetê de. Belê. Ez dixwazim bêjim, dixwazim bêjim çûna dewleta Tirkiye li li Rojavayê Kurdistanê proje Erdogan bi serê xwe nîne, dewleta Tirkiye bi xwe ye û opozisyona Tirkiye ji ji Kiliçdaroğlu bigir heta evê dinê hemî piştgiriya wan operasyona kirin, hemî piştgiriya wan şera kirin û tev bi hev re wek dewleta Tirkiyê li wê ne. Ne ku Erdogan îro here jî dewleta Tirkiyê dê li gor berjewendiyê xwe bi wê re bide bistîne. Ez dixwazim wî bêjim li ser vî mijarê. Evaya ez xîlaf tune bes wicûda Erdogan bi xwe, wicûda Erdogan bi xwe amilkî îdafî ye. Ev şexsaya ne bes bû, bûyî xeter li ser herêmê, bûyî xeter li ser Tirka heta. Ji ber wiha jî belekî hebekî karibin Kurd û opozisyona Tirkî hebekî di radehên nizm de jî li hev bikin belkî êdî hebek guhertinek biçûçik çêbibe. Lê ne ew guhertina a ez bêjim min 180 derece ya wê wê rabin wê. Belê divê divê em ji bîr nekin ew ew serokê partiya ku niha Kiliçdaroğlu li ser Bülent Ecevit ew bû ku çû êrîşê Qibrisê kir û ji wê jî derneket heta niha ji wê derneketine. Yani nimûne eynî ye dê dê heta Tirkiye bikaribe dê ji wê derneyê heta bikaribe dê berjewendiyê xwe li wê bikar bîne. Îca ka em Kurd bikaribin der û dorê xwe û dostê xwe û ewkê xwe zêde bikin, hêzê xwe bixine yek bi qewet bikin, belkî em bikaribin. Eva zehmet ji xwe, eva zehmet. Hemî tişt zehmet in ku meriv dest pê neke. Ku meriv dest pê kir zehmetî ji ortê radibe. Belê. De baş e. Baş e, gelek spas. Komentarek min heye kek Mêrda. Kerem ke mamosta. Kek Doktor Zeyno tiştek bal balkeş got mesela nederketina Tirkiya ji xaka Sûriya ew alternatîvek heye an jî çareserkirinek heye di vê meseleyê de û wê bi piranî jî ev be mesela ew peymana Adana ya ku sala 1998 de hat lidarxistin ya ku 5 kîlometr bû îro ro karin bikin 30 kîlometr serî sînorê navbera Sûriye û Tirkiye an jî Rojavayê Kurdistan vê çaxê dîsa feyda Tirkiya tê de heye. Fêda Tirkiye tê de vê hemî herêma Rojavayê Kurdistan dikeve bin destê wê bi rengekî îndîrekt. Yani ew kari xwe vekişîne, wek eskerê xwe derxe ji Efrînê, eskerê xwe derxe Serêkaniyê, lê belê wê peymanê wê bi zorê bi Beşar el Esed û bi Rûsa bide emzekirin da ku vê meselê bi dest bixîne. Û ew jî armanca ne Erdogan we gote got rejîma Tirkiye hemî nû vê herêma Kurdistana Rojava bê leşker bihêre, bê esker bihêre, mirov Kurd in li wir dijîn. Yani xwe parastin bihêle belê. Yani gelek gelek mafê xwe yê ziman û kulturî bistîne bi dest xîne hew ne zêdetir. Divê çekdarê wa tune bin, divê çek di wê herêmê tune. Berê em gelek spasê we dikin. Em derbazê mijara xwe dinê dibin 20 40 deqê me di vir de derbas bû. Peywendiyên dewletên Erebî bi rejîma Beşar El Esed re em dizanin van demê hayê dawiyê bi taybet piştê civîna ewkê Ereba ku li Bexdayê çêbû li wê biryarekî bi giştî hate girtin û dewletên Ereb xwestin ya jî dixwazin bi Beşar re bi awakî bikevine peywendiya û dibînin ku ya jî dibêjin bi xwe dibêjin ku bi rikî ya jî bi şer em mesele hel nebû heta îro çareser nebûye divê em bi awakî din bi Beşar re bidin bistînin ku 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 em bikaribin li Sûriyê carekî din dewleta Sûriyê bidin avakirin dewleta Sûriyê bidin zeximkirin, qewîkirin ku dewletek wek Erebî bimîne û li ser wî çi çi Siûdî, çi Qetar, çi Misir gavek berê doktor behs kir, behsa Misirê kir ku telefonê Rûsya dike û telefonê Tirkiyê dike û nizam wê derê dike. Ewana tev bi hev re niha dixwazin bi beşer re peywendîkî nerm daynin bi aliya aborî ve bi taybet piştî erdheja hay ku şeşê Sibatê de dest pê çêbû piştî wî guherînekî çêbû li wê û îca îlhamekî ji ba Xwedê hat ya jî bi awakî din bû em nizanin. Ez dixwazim ji we bipirsim ji ji doktor bipirsim. Doktor çi bû ku dewletên Ereb ji nişkav da tev bi hev re rabûn û niha niha dixwazin bi beşer re bikevine peywendiya beşer dawet bikin civîna li pêşiya wan civîneke heye dixwazin beşer jî bibine wî civînî dawetê wî civînî bikin çi bû mesele çi ye va? Ana Sûriye welatekî Ereb e. Yani ne ji derve hatî ketiye vê herêmê. Yani kûraniya wê stratejî welatê Ereba ye ne devereke din e. Derdûra Sûriye yani Piştî ke rûxandina rejîma Seddam Husên hêdî derdora wê aram bûye yanî ti ti problemê Sûriyê bi welatê Ereb re tune bûn ê derdorê derdorê. Ev pirs ji ku derket? Pirs derket wextênî yani ew projeyek hebû ku xaza Qeterê di Sûriye re were Tirkiye, Tirkiye re bête Ewropa tiştekî wenekî hebû. û guhartineke gereke çê bibe di helwesta welatê Sûriyê de nekirin. Demek Sûriye razî nebû di bin zexta Rûsa de. Hindê ev ji lotkaya welatê Ereba derxistin. Lê dawiya dawiyê rejîm nehat rûxandin, bi serê xwe ma û siyaset jî natê kirin bi bi dil û bi daxwaza û bi hêviya wanekî nebû li realîteyê li ser erdê ye. Demek ev rejîm mayî wê bimînî jî ta demekê. Yani ew realîtê ta îro li ser erdê heye Ereb wê veger û ne cara yekê Ereb hevdû diqewtînin û paşê dîsa li hevdû tên. Yani ne cara yekê di tarîxa wan de. Her demekê te dî her carekê teşqelak çêbû yek ji nav xwe qewitandin û şerê wan kirin û pîs kirin û hevdû rezîl pezîlî kirin piştî demekê dîsa hatin hevdû maç kirin egala xwe li hevdû şidandin wekî tişt nebû ser sera û ser çavên. Ev ne tiştekî nuh di jiyana welatê Ereba de. Vegera Sûriyê bû lûtkeya Erebî tiştekî normal e, proseseke siyasî ye, divê vegere, wê vegere jî welatê Ereb herin û simêlê ev di maç bikin û wekî bi Erebî dibêjin efa Allahu amma mada yani tiştê çû nekevdû wek dibêjin çû carekê çû xelas intelaq yani Demek ez tiştekî xerîb di vir de nabînim heger siba. Yekî wek Emîrê Qeter were Simbêlê Beşar maç ke ya êdî here Siûdiye ev di maç bikin. Em xelkê werin em zanin em na çawa ev di din distînin yani ziman yek dîn yek kûraniya wan bad stratejiya wan yek Sûriyê welatekî gelekî girîng e li herêmê ne hemû bûye hêsanî kanibin dev jê berdin û û hilweşîn û xera bikin na ne wenekî ye Ereb wê tiştî zanin yanê û vegerê wê vegerê û eger vegera Sûriyê bû welatê Ereba jî yanê bi eger bi piraniya wan dikeve berjewendiya rejîma Sûriyê bi xwe lê beşekî mezin wê têkeve berjewendiya miletê Sûriyê bi xwe. 12 sal in şer û hilweşandin û kuştin û lêdan û sînorên yani de facto çêbûne di di Sûriyê de yek nikanî biçûye serdana êdî li herêmeke din kiriba feqîrtî û jar û perîşanî gelekî çêbûye ev tişt hene. Efû na cenabê te dibêje carekî din ku Beşar hikum bikeve destê wî bi giştî dê ji bo xelqên Sûriyê û û Rojavayê Kurdistanê jî bi giştî Kurda jî bi giştî dê baştir be. Wê gavê eger Tirkî bine çêrok di Kurda ye wê gavê çêrok çawa çawa dibe dibe wê çaxê hevdîtinin Sûrî Sûrî yani eger îro Tirkiye ji rojevê derkevê ev welatna derkevin ma pirsa Sûrî nav Sûriye xwe bi xwe de. Heger hat û ew tiştê ku em Kurd dixwazin wek federalî û ca te dît me hinkî xewnin mezin çêdikirin bi ser nekevê jî lê wextê bû dan û standinin Sûrî Sûrî nav xwe de wê çareser bibe destê derve tê tune be. Ev ez yek Axir doktor Kurd li wê Sûrî nînin Kurd Kurd in Kurd perçekê Kurdistanê çawa dibe Sûrî Sûrî? Ana Belê. Daxwaz tişteke, daxwaz tişteke û heqîqet tiştekî din. Em xelkê welatê Sûriyê ne, çû Kurdê Bakur hevwelatiyê welatekî Tirkiyê ne, çû Başûrî Kurdistanê hevwelatiyê Iraqê ne. Ca pasportê wan e, milkê me li wir e, xelkê me li wir e, danûstandinê me li wir e. Em, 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 em xelkê vî welatî ne. Bi, em pê razî, pê nerazî, bi, bi dilê me ye, ne bi dilê me ye, ew tiştekî din e, lê taliya taliya em xelkê vî welatî ne yani. Ecar wê gavê dibê ew dan û standin pirs dibê pirseke navxweyî pirsa Sûrî xwe bi xwe. Car belkî hesantir bê wê gavê û pirs çareser bibêt yani. Pirsa Kurdî ez dibêjim yani. Belê gelek spas doktor. Belê birêz Feysel Bedir heman pirs ji bo te ye. Dewletên Ereb heta niha li dij piştî 2011 2012 li dij rejîma Beşer li gel Amerîka û ê der û dorê Amerîka li dij rejîma Beşer bûn, digotin gere Beşer nemîne, gere demokrasî were Sûriyê, gere xelk bigihîjin mafê xwe. Lê îro heman dewletên Ereba ji nişkeva da dest pê kirine ku dixwazin bi Beşer re carekî din bibin bira û carekî din Beşer were ser îqtidarê eva dest donzdeh yanzdeh sal e donzdeh sal e ew muxalefeta ku li wê bû nekarî bibe îqtidar nekarî tiştekî biguhere ya jî wisa tê gotin. Çi bû ji nişkav da gelo Amerîka jî li pişt wan e yan na meriv carna wî jî difikire. Amerîka çawa rê dide wan ku ku ew qasa hev biçin beşer bibînin beşer bînin nizanim ziyaret bikin gazî wî lûtke erebî bikin cenabê te çi dibêje ji bo vana? Ez xala yekê ez dixwazim bêjim û ev van rejîmên erebî ê ku piştgiriya Sûriya girtin wextê 2011 dest bi şoreşa xwe kirin ne ji bo azadî û ne ji bo demokrasiyê tê bû. Ji ber yê ku tê di hebekî wek dibê bifikire Yani ne mumkin e ku ev rejîmê ê ku gihîn di sixêf bi melek ya emîr re îtîbar dibe ez zat el emîriye ew zat el melekiye wek yek ji yanî zat el îlahiyê bêjin pera bidin û selah bidin û bi piştgirtiyê bikin ji bo ku rejîmek demokrasî çêbibe ku sibê. Welatiyê wan bêjin walla vayê rejîmek li kêleka me çêbûye rejîmek demokratî. Evan bi rastî ya pirsgirêka herî herî giring li cem wan Îran bû. Îran bû û ewan pozisyona Sûrî û kesê Sûrî ji xwe kirin wek destekek ji bo şerê Îranê bikin. Ana jî ev projeya a serkêşiya wê Urdun kir û vê dawiyê li ew civata berlemana Erebî ya li Iraqê ji xwe Misir zû di tê de yê. Ino eger Beşar el Esed rejîma Beşar el Esed hebekî nenûkê nenûkê Îranê di Sûrî de kin bike ji xwe ew xwe ana nikarin bêjin ino bi tevayî jî Îran derkeve em karin îdî em em wan li hevdû vegerin. Ev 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 sedema a herî a a a a reîsiyê yanî û ji xwe Tirkî û Rûsya ji roja roj de bi Îran re jî tensîq dikin. Eger êwan ew dibêjin û Sûrî îro ro bûye bindestiyê Îranê ji aliyê xwe ê wek dibê di nav xelkê de Îran êdî xwe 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 di nav civakê de Îran derbas dibe ne weke Rûsya. Rûsya qeweteke eskerî ye û êdî ji xwe şerê xwe dike. Lê Îranî di nav xelkê de ji xwe tişta ava dikin û ew dibînin û evaya tiştekî dijî xwe wek sunne. Ev ev a herî esasî bû ku evan rejîmê ê erebî ku hatin destê xwe dirêjî Sûrî kirin û ji xwe di demakê de hinek ji wan jî û Tirkî jî bi xwe nakokiyê wan hebûn an ew nakokî jî êdî çareser dibin. Evaya hişt bes ê me ez dibînim ino Amerîkan bi xwe heya heya ana erê nakin û bi aciziya xwe didin ino divê kesek derî ji Beşar el Esed re veneke. Lê heya kengî heya çi demê wê karibin tiştê xwe ferd bikin Vaya êm ez hebekî tê de bitirsim ji ber eger em zanibin ev rejîmê ê hek Siûdiyê yî hege Îmarat xwe îro ro dibînin û ew Partiya Demokratî û Biden bi xwe ne wek dost dev ji gotinê ê mîdya berdin ew dibînin û îro ro ne wek hevdû dixwazin û eger em mîdyê wan jî bibînin hûn dibînin û hebekî Navkokî jî di orta wan de heye. Eva hew Qeter tenê ji ber ew Qeter jî ji ber ku ew û Siûdiyê û Îmarat û Behrên û ewana dijîtiyê dikin, ewan tenê ew û Biden orta wan xweş in, lê evê din orta wan ne xweş in. Ev bi rastî ez dibînim inu dimîne inu eger Emerîka û Yekîtiya Ewropa karibe bi dengekî xurt, Bi dengekî bi biryara ev di do di do pênc çar ew a wê karibe tiştekî bike tev ji heta ji Kurda re jî eger Kurd xwe gotina wan yek be projeya wan î navdewletî yek be navnetewî yek be eger karibin li hevdû bikin wê bêtir be Got ge îro ro wextê ge ge hevdîtinên Sûrî Sûrî di bin çavnêriya Tirkî û Îran û Rûsya de bin. Ji ber wextê ge ev ev bê gotinê tê gotin û eger belkî bazara li hevdû bikin xwe ev diyalog jî wê di bin çavnêriya van her çar dewleta de be. Ji ber wê biryara nav dewletî di do di do pênc çar wê bimire û ew ya jî bi rastî kambax. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî pirsê te ya jî şîrovê te? Şirovê me henin wala. Ez zanim henin belê. Wala baş got ez ê li ji war zêde bikim. Bi rastî mebesta va tevgera welatê Ereba îro ro têkiliye bi rejîma Beşar datîne ne ji ber xwe veyî we gote jî kerem kir. Amerîka li pişt waye, Amerîka dixwaze vê meselê gur bike, dixwaze rola wek mamoste Feysel jî got rola Îranê yekser kêm bike li wir Heta Siûdiyê çi dibêje? Dibêje em nahêlin ku Beşar el Esed têkeve lotka Erebî de heta ku yek eskerekî, leşkerekî Îranî li Sûriyê hebe. Dêmek ew dixwazin Îraniya ji Sûriya derxin û her wekî di jî rola Rûsa, Amerîka ji wa dixwazin yanî Amerîka şerê Rûsa dike li ku be wê lawaz dike, wê zeîf dike. Dixwaze wê lawaz bike diriya Beşar el Esed bîne bi aliyê Ereba ve karibe hinekî rêyî spî bikin, wî û opozisyonê li hev bînin, ji bo ku wê wek ku dê merşikê ji bin dest di bin lingê. Rûsa jî bikişînin. Lê belê çend xalên dijî henin. Yanî ew daxwazên wa dewletên Ereba ji rejîma Beşar Esed ji Beşar Esed çi nin? Dibêje divê çareserkirinek siyasî çêbibe, ev biryara di 2254 pêk were. Divê ew heval Feysel tiştek anî ziman bes xweşik şerove neke. Erebê Erebê Sunna yê go li Sûrî berê nisbeta wa yani çend prosentê wa 68 prosent Erebê Sunna li Sûriye hebûn. Îro ro geyayî daketiyê sîh prosentî. Ew ditirsin ku Erebê Sunna li Sûriye nemînin. Ji ber vî hawî ev tevgera Ereba çê dibe ji ber heme piraniya wa Sunna nin. Dixwazin ew Sunna bimînin û rolek ji war hebe. A xala herî giring ev danûstendinê wa dibêjin ev narkotîka Kiptagon ya ku ji Sûriye derdikeve bi alî dewletê Ereba re, Urdun, Siûdiyê, dewletên Xelîc divê kêm bibe. Bela bala we bê kişandin li vir. Brîtanya xwendinek lê lêkolînek çêkirî ser Kiptagon dibêje dahatûyên wê perê ku jên tên divê dema dawî de 57 milyar dolar ji Sûriya re hatiye pişt vê firotina vê Kiptagonê. Ve ji ber vî hawî rû yanî Ereb ditirsin ser xwe miletê tu Urdunê Xelîc dibe ev yanî ew bi xwe Îranî û Sûriya difiroşin va welata û derbas dikin. Dibe ev mesele divê bê sekinandin. Ji ber heta yanî Amerîka gotiye ev ev dewletek yê yê narkotîka yê wek dibêjin yê Kiptagonê yê. Tişkî dê mesela ev penaberên yê belawela û bi taybetî yê li li Tirkiye divê vegerin bi rengekî xweş. A a nuqta herî balkê jî ew jî Ereb dibêjin dibê gehgerhat û Sûriye bê avakirin divê învîstêra herî pêşî ji Ereba re be. Yanî Ereb wê ave bikin ji niv re bi perê xwe da ku fêdakê wan jî tê de hebe. Yanî ev jî ev xalek gelekî balkêş e di va civîn û danûstendinên di navbera Sûriye û rejîma Sûrî û dewletên Ereba. Wek min got yanî ew bi xwe hemî jî dibêjin gerek çareserkirinek Sûrî çêbibe û Ereb ji Beşar Esed çi dixwazin? Dibê divê baweriya vê pozisyonê bi te were, bi çi rengî kar bi te were, îro ev girtiyên cem te divê tu wa berde, divê ev kesên windayî divê tu zanibe tu bêjî kalkun in, yanî divê ew bidin xuyakirin û wekî di jî ev kesên di hundirê welat û çi kesên penaber go vegerin divê însanin gerentî jiyana we gerentî be ti te'dil wan heye. Belê gelekî spas. Eger tiştekî din tune be em derbas dibin xalekî din, mijarekî xwe yê din ê. Diyar e tiştekî din tune ye, em têne mijara xwe yê sê ya. Wala dixwazim tiştekî bêjim eger tu derfetê bidî min. Kerem ke. Negirêdayî vê mijarê hevalekî baş gotiye ev Ehmed Badîlî. Divê Ocalan, Ocalan gotiye Kurdê Sûriye hemî ji Bakur hatinin û Ehmed Turk jî dibêje zaten hemî xelkê me nin û ne hewcê Kurdistana Rojava hebe. Yani cê mixabiniyê ye. Yani îro ro yek dîroka hemî welatê cîhanê binere dema ku mirov zêdî sed salî li ciyekî be ew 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 cih dibe yani yê mirov. Ya du heger ew her du ka jî nexwendibe yani Ocalan heger nexwendibe an jî Ehmedê Turk nexwendibe dîroka Kurdistanê ya berê îmaratê yê cem me mîrneşînê yê cem me ew musîbet yani heqîqeten. û heta ew yani dema ku sînor çêbû dema ku sînor çêbû hin Kurdên Bakur daketin bin xetê eger em bêjin lê belê gund û bajar û yê Kurda hebûn ji berê de ma Efrîn hema piştî ku Kurd hemî ku hema Kurdê Efrînê li wa bine ma hemî ji Bakur hatinin Bela doktor bersiva te bide û bela mamosta. Ko sebaret hema bi kurtî, bi kurtî, pir bi kurtî. Belê. Îro ew herêma ku em jêr dibêjin Efrîn an Çiyayê Kurmênc. Belê. 365 gund li alî Sûriyê man. 575 gundên Kurda ê me li alî Tirkiyê man. Piştî wê xetê. Ew ew xeta çêkin. Yani pirraniya çayê Kurmênc li li alî Tirkiyê man. Li Qirixanê, li Islahiyê, li Entabê, li Kilisê navenda herêma çayê Kurmênc bajarê Kilisê bû. Heta îro nifûsê me li Kilisê ne, ne li deverin din in yani. Belê. Vêga paşê tiştekî din jî yani. Wextênî kesek ji Mardînê hat Amûdê, ew nehat dereke xerîb, ew hat cem kesana wek wan deng dikin, wek wan li xwe dikin, mirîşkê xwe wek hev diçêrin, pezê xwe wek hev diçêrin, stranê wek hevdu dibêjin, sema û reqsê xwe wek hevdu dibêjin, muzîka wan wek hev diyê. Ne, ne kesin xerîb di welatê xwe de digeriyan. Ne ku mêvan hatiye vê derê. Mêvan Doktor navbera Mêrdînê û Amûdê 30 kîlometre tune yanî. Heta bila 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 100 kîlometre ji wî di welatê xwe ye ne, ne deverek xerîb e. Kîjan mîvan e? Ew kesê ku piştî şoreşa hatine Şamê, çûne Iraq, Qahira, çûne Emmanê, bela bûne, ew tu wan kanê penaber bihesibînî. Lê ew kesê ji Mardînê dakeve Tilşehîrê çênabe mîvan be, ew ew nav nav xelkê xwe de, nav welatê xwe de ye. Yani meqûl nîye aniha ez ji gundê Kaxirê, gundekî çayî ye li jûrê, lê jêra me bajarê Qirxanê ye. Bav û kalê me diçûn Qirixanê bazarê, bazara xwe li Qirixanê dikin, ne dûrî ji ber ku. Ani meqûl nîye ez herim wê derê mêvan bim. Çawa bû ev di welatê xwe de min. Bêje ew gotina mêvan ku yanê Rêzdar Abdullah Ocalan gotibî qey xwest di wê demê de hindekî dilê Sûriyê xweş bikî ka çawa bikê. Yanê şimitandinek şimitan Xwest bi Hafiz re hinek dostanî bike. Şimtandinek, em ê şimtandinek wenekî bû. Lê gavê rêzdarekî navdar wek Ehmed Türk were wê gotinê dubare bike, ev ev kambax, ev tiştekî ne. Ew jî bi Enqerê re ji xwe re ew dike doktor. Erê bet hene tim serê me feqîra yani. Erê. Baş e, gelek spas. Hey bela bêje. Gelek spas. Em em zanin em ji ku ne, em zanin em li ku ne, em Rastî gotina mixabin kerema karim Kerem ke, kerem ke. Ez bînim min û gotina mixabin tenê jî bi rastî dilê me re hênik nake. Yani ev şermezarkirinê jî bi rastî. Ev ne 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 gotinek ji bo dilxweşkirinê yê bi rastî ev projeyeke ev projeya êm ez ez baweriya min pê tê Abdullah Ocalan û Ahmet Türk û êdin projeyekê dikin û êm ez bînim yani eger belkî gelek ana jî li xwe nexweş jî bînin Ez bînim min û tiştê ku pkk ji dewleta Tirkiyê re pêk anî û ji rejîmê her çar rejîmê Kurdistanê ku bi 50 salî jî şer kiribana wilo pêk netanî bi rastî. Belê. Ev ev rêxistin ez nabînim rêxistinek bi rastî Kurdistanî û heta li Sûrî jî ez PYD nabînim ji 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 hingavê tevgera miletekî hatiye bi rastî. Ev baweriya min e. Ez rêzê dikirim ê go wek wê nabêjî bes ev baweriya min e. Belê gelek spas birêz Feysel Bedir. Ewa mijarekî dinê ye. Eger rojekî me mijarekî li ser wî taybetî çêkim, ev dikare li ser wî jî biaxife. Ev hat kak Abdulbaqî anî ev mijar anî cî. Belê belê. Belê belê. Biraderekî nivîsî bû, biraderekî nivîsî bû, kek Abdulbaqî jî wî xwend. Wî xwend, rast e, her du jî wan gotina kirine, êca ewî jî xelqê Kurdistanê zane kî çima wî gotinî jî kiriye, xelqê Kurdistanê hema bêje ji seranserê Kurdistanê her kes zane ji bi çi mebestî hatiye gotin jî. Ev dokumentî yanî gotî divê em xelkê vegerînin jî ne bes ino hatine me bi bela bi daya ketin. Ino divê em em xelkê vegerînin jî ne bes. Birêz Feysel bi xwe vegeriyan xelqê me dîsa li ciyê xwe man. Erê erê eva ev ev bersiva herî herî giring û û a a bedew li ber vê gotinê. Belê belê gelek spas. Em tên mijara xwe sê ya me behsa me behsa hevdîtinên navbeyra çar dewletan kir, Sûriye û Tirkiye û Îran ku dagirkerên Kurdistan in û û Rûsya jî ji ji dîroka xwe heta niha piştgiriya Kurdan nekiriye em zanin û na heta niha me nedîtiye ji vî pê de hêvî dikim ke bibe ev rûdana û her wiha hev nêzîkbûna dewletên Ereb li ser bi Beşer Esed re helbet projekî wan heye, helbet tiştekî dane pêşiya xwe ku dikin û em zanin ku hemî hemî li hember beramber berjewendî ya jî. Bi serneketina ji bo bi serneketina tevgera Kurdî ye ev tiştên ku ew dikin ji seda notî wî ew e. Îca li hember vî beramber vana hem projeyên rêveberiya xweser û ENKSê çi ne hem beramber wî û hem jî beramber jiyana xelqên ku niha li herêmê di bin îdara wan de ye, çi projeyê wan heye, li çi projeyê wan li hember van dagirkera heye û çi projeyê wan li gel danûst çiye jiyana xelqê nav herêmê de heye. Mesela li li aliya Efrînê û aliyê ewkê ku di opozisyonê de ENKS heye çi projeyê wan heye ya jî ê rêveberiya xweser ku li Qamîşlo û Hesek û derê din heye çi projeyê wî heye li hember van daxwazên Ereba, daxwazên Beşer Esed, daxwazê Îran û Tirkiye û evê din a. Berê doktor ez te dipirsim carna. Pir pir spas yani ana ez ne kesekî ji Partiyeke ene kesê me û ne jî ji rêveberiya xwe ser im. Vêga tenê wek wek rewşenbîre tevgera Kurdî partî entelektûel rewşenbîr bi giştî bi giştî yanê tevgereke liberal e. Tevgereke çepger e. Tevgereke ji bo mafê miletê xwe, miletê Kurd şer kiriye, geriyayî, şehîd dane, qurbanî gelek dane ji li mêwayî 70 saliya xwe de din. Êcar îro wextêk em dibînin beşek ji vê tevgerê aniha diçê û xwe tevlî grûpên tund û oldarin şofen û tiştekî wanî girêdayî bi azadiyê bi demokratiyê ve tune ye, wê gavê me re pirskê dike gelo ciyê me li wir e ana ciyê vê van partîna li cem Ixwan Mislimîna ye, li cem Erebên şofenîst in, li cem va kesê ku ev 12 sal in derdikevin ser ekranan yek gotinekî xweş û hêca delal sebaret Kurdan nekirine, timî me tên sûcdar dikin bi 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 her şêweyekî me pîs dikin û me rezîl û riswa dikin û dîsa jî em derin rohê wan maç dikin bê mala we ava em demek şoreşekê dikin paşa roja Sûriyê wê bi destê we bê û mafê me jî bi destê we were qedandin. Êca di vir de yani te dît me re dikeve sostretekê tiştekî ecêbikî yani gelo yani hîn gereke çi bibe hetanî ku me re kanibe van erebin şofen ê got îro di opozisyona Sûriyê de el ser ENKSê den dikim got di cihê xwe di nav wan de dibînî. Yani çi proyekt çi proje li cem van Erebên şofen ku diz û çete û tu çi navî lê dikê lêke sebaret Kurde heye. Eger gotinek xweş bê jî nikanin bikin. Eger helwesteke delal bê jî nikanin bikin. Newrozekê nikanin me pîroz bikin. Vêga çi cihê me li cem wan heye. Îro ez dibînim ene kesê ne di cihê xwe de ye, ne di nav opozisyona ne ne opozisyon jî ev e di nav wê çete di got aniha nav li xwe hene îtîlafa giştî ya ya şoreşê ya nizam çawa çi navî lê dikin ne cihê xwe dûr de ye û ca tew ne cihê xwe li cem dewleta Tirkiyê jî wek hin rayedarên ene kesê radibin yek gotin nikanin li dijî dewleta Tirkiyê bikin. Dewleteke bi leşkerê xwe, bi îstîxbaratê xwe, bi hemik giraniya xwe hatiye ser erdê Kurda dakirker kiriye, em nikanin jê re bêjin tu welatekî dewleteke dakirker e. Binir de em di çi kambaqiyê de ne, de binir em di çi yani carna dibên di matematîk de sifir heye paşê plus heye. Sifir paşê plus tê. Em hîn di plus û di sifirê û jêr de ne jî. Hîn em li ku bin em hatine giştine ku derê. Pir cihê muxabînê ye ku îro demek tevgera Kurdî bi hatiye giştî va astê. Ev yê alîkî dî. Alîkî din de jî keko em Kurd in yani ev herêma ku em lê dibêjin em jêr dibêjin Rojavayê Kurdistanê me jêr digot Kurdistana Sûriyê hin ji hin gelek nav li me kir gotin başûrê biçûk paşê Rojava û Rojhilat û nizam çawa hezar nav li me kir lê dawê dawê em Kurd in. Hetanî demekê me digot em Kurdê Sûriyê ne. Mafekî me di vî welatî de heye. Mafeke eger siyasî bê, eger çandî bê, heger aborî bê, heger civakî bê, demek tevgera Kurdî di li dirêjiya 60 salî ev mafê me kirin barwazekê xweşik çêkirin der em çi ji vî welatî dixwazin. Wextê dê rêveberiya xweser derket pêşin ne rêveberiya xweser kanton bîn çi nav lê kirin kek Abdulbaqî kanton bîn ne kanton jî belê kantona Kanton. Kanton çêkirin, ew kanton bi karton çi jê derneket. Paşê kirin rêveberiya xweser, paşê nizam çawa kirin yani bi her şêwekî tenê navê Kurd ji ser xwe re bikin. Keko tu nikane ji eyarê xwe derkevê. Her tu Kurd dimînê yani çend Ereb li wir hene, çend Aşûrî hene, çend Ermenî hene. Ev herêmeke têkel e, gelek netew tê de hene, gelek milet tê de hene. Hin hatine, hin xelkê wê herêmê ne. Kesî ev tişt înkar nekirî lê dawiya dawiyê Kurdistan ev devera. Eger bû Kurdistan nayê wê manê ku ev ê mafê kesê din jî tê tine bê. Dîrokê wisa çêkir. Dîrokê wisa çêkir ev dever navê wê Kurdistan e. Ne Mezopotamya ye, ne Rojhilat û Rojavayê nizam çi nav li me kir ez êdî giran dibe ez vê nav nabêjim yani. Çima navê ku şitî delal Erê. Ana tu were pirs bike rêveberiya xweser. Baş e em ê xwe bi xwe rêve bibin, bi serê xwe bi rêve bibin. Çi proyekteke te yê netewî sebaret vî miletî heye? Eger ziman e, eger îdentîtêt, îdentîtêt ez, ez ya min ez, ez xwe tê dibînim wek ez kesekî Kurd xwe tê de dibînim an na? Heger ez xwe dûr de nabînim, baş e nexwe çi ferq hebû nêbera te û dewleta Sûrî, dewleta Sûrî dijî wek ez min xwe ez muat ez xelkê Sûriyê bîm, lê lê ne Kurdê Sûriyê bîm. Ez xelkê Sûriyê bîm, di di pasporta min de nivîsandibin Erebê Sûriyê. Êja heger hat û piştî ev qasa qurbanî û ev qasa tevger çêbû dawiya dawiyê ez ê werim di mala xwe de jî xwe xwe nebînim. Wê gavê ez jê birevim, wê gavê ez xwe tê de tiştekî xerîb dibînim, wek tiştekî laşakî xerîb ketiye nav min, kîmyawiya min bi hevdu re naqedînê. Ji alî din de jî baş e anaka yanê heger hat û ene kesê li di dewsa rêveberiya xwe ser de wê çi bikira wê çaxê? Wê dîsa leşker çêkirana, karmend çêkirana, ziman çêkiriba, pirtûk çêkiribana, xelkê aşûrî û ermenî û ereb wê tev xwe kiribana helbet em nikarin van biqewitînin ev jî xelkê xelkê vê vê herêmê ne yanê. Yanê her du wê karê kiriba. Lê tiştê ku ez lê giran dibînim demek du tişt in. Yek ene kesê ne ciyê xwe de ye, divê ji wê komê di çete derkeve, wê cilkê ji bin wan bikişîne ta ku bi navê min, bi navê Kurda ticaretiyê nekin. A din jî ev rêveberiya xweser tiştekî Kurdî bibînim, ez xwe tê de bibînim, wek Kurd ez xwe tê de dibînim. Ez xwe tê de bibînim. Li cem min di her cem her du aliyê jî ti proje tune ne. Projeyê wan jî eger hebin wek keke Faysal jî berî demekê deng kir sebaret Amerîka projeyê rojane ne, ê mehane ne. Lê demeke dûr û dirêj ez ti hêviyê de ene kesê de nabînim bi şêweyî xwe yî ane wek îro heye û rêveberiya xweser jî bin metirsiyê gelek eger bi vê rengî here yani wê gelek xerapî bên serê xelkê herêmê. Îro xort neman di welê de, Kurd neman. Îro bajarê Qamişlo nema bajarekî Kurdî bi piraniyê xwe. Xelk koçber dibe, xelk diçe. Çima? Ji ber ku yani ew alavên jiyanê nemane, emanet nemayî, xelk pir dibe, divê derkeve. Ev rêveberiya xweser 12 sal in Pirak ava nekirine. 12 sal in rêyek çênekirine. 12 sal in mazot û benzîn û gaz û tiştê wenekî ji xelkê re nikarin peyda bikin. Pirsek tê kirin em ne li Sahrayê Erebistanê dijîn ya li Somalê dijîn. Em di herêmêke dijîn dibin Cizîrê ku xêr û xêratê hemwelatê Sûriyê hemikî ji wê derê tên û ez ê ji wê derê birevim birçî bima ne. Yani ka Proje çi ne xwe proje tune ne mate. Em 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 rojane roja xwe dewam dike. Îro xewkim siba rabim dîsa ka çawa dibe. Ez gelekî bê hêvî me ji her du aliyên Kurdî ku aniha li meydanê hene. Belê gelek spas. Birêz Faysal. Bedir ez eynî pirsî ji bo te li te dipirsim. Tu proje wan hene, tune ne, ege hebin çi ne bi kerema xwe dikarî hinek behs bikî. Ez temam bikim li ser ava bikim li ser gotina doktor. Fermo. Enkesa wextê hat avakirin projeyê ey hebû. Lê ji lê ji projeya xwe hat dizîn enkese enekese û projeya wê di vî di vê di vê rewşê de di vî karî de di vî cihê ew tê de projeyê mir bi rastî. Yanî projeyek baş bû eger berdewam kiriba wê wê baş baya û eger ew hey li hevhatina ag ew û îtîlafê tê derbas bûn ji roja yekê de eger enekese lê xwedî derketa û bida dû û divê pêk bihata belkî rewş ne ev rewş ba lê mixabin îro derbas bû piştî wê bi sê roja koalisyona Sûrî yek biryar derxist ku ev lihevhatinê ê pêşeroja Sûriya tê de wek dibêje tê xuyakirin divê sibê em herin têkevin dengdana miletê Sûrî yanî em xwe em nexwediyê vê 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 çikin. Ev hîn reşika gog pê emza enikesê li ser wê wê lihevhatinê hîn zuha nebûbû ev derket û enekese li xwe xwedî derneket li wê li wê emzê bi rastî xwedî derneket. A di dua a ge gelekî ge îcabêtir her ge vê koalisyonê tiştê xerab kirin enekesê jî derbas kir. Berî ku Tirkî derbas bi Efrînê. û îca ana dê Tirkî derbas bû Efrînê û kir dade kir dîsa enekese deng ji xwe nanî. Êdî ême ez baweriya min de ino enekese îro ro ketî kesê kesê enekesê ê koalisyonî biborin ez ê vêna bêjim yani. Ewan kontrola gişî kiriye û êdî nema tişkî din yani ebed bê emane amma heyet riase êm ez nema gelekî êm eger ez kevim ropele ev kesê hevalê êgid koalisyonê de ne ez xwe dixwînim ez zanim ew biryar e. Mixabin yani. Û ji xwe PYD ez nabînim wek gavka din min got û ev ne ji nav me hatiye bi rastî ev mijar û planê PKK ne û PKK ez dibînim min û yanî wextê Cemîl Bayix dibêje eger ne ji me ba wê rejîma Sûrî ketiba ev bersiva her tiştî ye bi rastî. Aha wextê îca PKK tê vê şorba netewa demokrat û ev çîkê ê kesek Ne serê wê nigê wê ji hevdû derdixe, ne projeyê, ne projeya a pirsgirêka nav dewlet netewî a miletekî li ser xaka xwe ku çareser bike bi rastî. Ev ez dibînim inu inu xwe PYD û ev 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 ag bêje ev navê giş li dû hatin ez nabînim min û ev ji nav me derketiye bi rastî û yanî wê ev îca rewşa wê îca bêtir planê ê ê ne ê Kurdan bi rastî. Ême ez bînim in wextê gokte xwedî xêze, xwedî projeyê, xwedî dokumente û til dokumentê xwe tu neyê der ser enkesê ez bêjim mana tu te projeya xwe kuşt. Wextê ku tê îca tê projeyekê tê ne a ne a pirsgirêka min e ne a miletê min e ji xwe mana tu tu jî bê projeyê bêtir îca ez bêjim îca tê eger ne ji ne ji mesela PKK'ê û û îtîraza Erdogan li ser PKK'ê bi îtîbar PYD PKK'yî bera em vêna yanî eger ne cêbaya wê ev kesê ê ereb îro ro opozisyonê wan û PYD bêtir li hevdû kiriba ji ber projeya PYD tişkî nadi Kurda. Eger ne ji vîta a Tirkî li ser nû ev hevalê PKK ne ev projeya a gi PYD dibîne tê li ser keys û fesala ev kesê ê gi dixwazin li dora mafê Kurdî bizî birin ji pozisyona erebî û tev rejîmê jî wê bêtir li hev kirban. Belê. Ev ev hebekî wilo ev ev a em ev ev rewşa a a a ne baş a em tê de ne ji her du hêla de bi rastî. Ev her du wextê di vê rewşê de ne êdî pirsgirêka me bi nav nigate. Belê. Belê mamosta Elbaqî her du mêvanê me jî mixabin xemgîn in, mixabin tiştekî di her du aliya de jî nabînin. Belkî destpêkê de hinekî tişt hebûye lê niha dibêjin êdî tu mane her duya jî nemaye û ev xelq jî ev xelq jî hê jî nêvî li wî ya dî ya jî nêvî Tiştek tenê maye eger kes hevalê ENKS'ê ê ku xwediyê wê projeya Gilser ava bû karibin tişkî bikin û ji vê rewşê derxin êdî mere kare. Ez ê tişkî din jî bêjim eger hûn dibînin ser wek dibê tiştê ku cindê serê ew ew komkujiya ku xelk kuştin Dest pê kirin qerebalix kirin û daxwar xwestin ana kerin. Hêdî hêdî wê êm ez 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 di vê gumanê de me. Ino ev kesê koalisyonê koalisyonçî ê di enkesê de wê hêdî hêdî wê sis bikin sis bikin heya derbas bi û ez ez bê hêvî me ino yek li yek xalek xwe ji xalê ku xwestin di wan daxuyaniyê xwe dijî gilê xwedî derkevin. Ev cê mixabinê, cê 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 ne cê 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 bê hêvîtiyê me giş hat bê tevgerê di kar kiriye û me salê xwe tê derbas kiri ev tevgeraya gelek tiştê gireng kirin û gelek qelen danîn û gelek girtî û gelek heta kuştî û kes gerek Merel xwedî li tiştêk Merel ser ava bûye. Ez qala PYD nakim ê li cem ji ber ew PYD li cem nuqta wê mintehî yanî ez PYD nabînim hêzek Kurdî bi rastî. Belê gelek spas birêz Feysel. Mamosta Elbaqî elbet em li ser me li ser gelek bûyera xeber da. ku li Sûriyê û her wiha li Rojavayê Kurdistanê jî diqewimin, çi di nav de çi li derva de. Lê me xwest em li vir bi mêvanê xwe bidin ew kirin ka projê her du aliyên ku dibêjin ji bo doza Kurdî li herêm in, projê wan çi ne li hember van e û li her hember beramber jiyana xelkê ku anha li wê ne. Îca cenabê te pirsê te hene pirs ke eger na şîrovê te heye kerem ke. Rêwra şirovekirinê me henin. Bi rastî proje wek ku her du mêvanan jî da xuyakirin hebûn li gor demê taban li gor demê jî tê guhertin, proje tê guhertin. Yani eger em ser rêveberiya xweser rawestin destpêkê navê Rojava bû û Rojava yani dengvedanek baş da. Heta yekî li vir nivîskarkî me yê Nerwîcî heyî pertûkek çêkir navê Rojava. Dostê min e, yekî Nerwîcî, dema ku pertûk da min, min got ez bawer im wê vî navî biguherin. Got erê wila hevalê wa ji min re gotiye min vî navî biguherin. Ew bi xwe pragmatîkî nin, yanî gelek nava li xwe dikin. Îro wek ku heval doktor got navê xwe kirine Bakurî Rojhilatî Feratê. Yanî ka mana te navê Kurd nema. Yanî bi rastî projeya wa toba wî ye, wek ku berî ana jî manî gotin mesela umet demokratî ye, netewa demokratî. An jî dibê Sûriya ya demokratîk ji bo hemî kesa. Yani ev ev mesela wego fadfadiya ku wilo pê difik ev mentalîtêta we gelekî netewa Kurd an jî kêşa Kurdî li Sûriye beravêtî dike. Yani duh min xwend ku Qesedê lavekar Qese an jî Hesedê lavekar ku bibe beşek ji leşkerê rejîma Sûrî. Yani heger ev mentalîtêta wê bi mate projeya wê tune ye. Projeya wê yani wê yani belkî heger yek ji wa biki wezîrek rojekê ji roja Beşar el Esed anêkî ku bibi serokê an jî bikî bikî serokê muhafazakê wîlayetekê. Mixabin yani li vir hevalekî nivîsan bi xuya hevalê wa ye. Silav û rêj bo wî yani Mihemed Emîn Ereb. Dibe hûn dizanin di dibistanên Qamişlo her serê sibê ey reqîb tê xwendin. Keko ez ê vê jî li tê zêde bikim li li Reqayê jî heme ereb gotina heval elimînin yanî mala wa ve bi rastî jî lo yanî bi rastî wek dibêjin gotinek ereba heye kek Mîrza dibê şer el beliyetî ma yuthik yanî her hingî tişt wilo kirêt bûne xemgîn bûne yek ji ber dikene bes tiştekî dî yanî dohna pêr tiştin çêbûn wilo balkêş wek ne proje tiştên ser erdê yanî. Dibêjin parkek li Hesîça ava kirin, vekirinin û parkek gelekî mezin û gelek pere lê xeş kirine. Bêdar. Ê? Bêdar e. Bêdar ne. Yani baş wexta tu tiştekî bike, yani îro ro em Hesîça Kurdê me lê herin wa mamosta Feysel ji wir e. Yê bes nayê hesê bajarekî Kurda. Çima tu baj wê wê parkê tu çima li Amûdê ava nake? Çima li Dêrikê çênake? Yani ev li Qamişlo çê wê parkê yani. Ew bajarekî ji bajarê Kurdayê. Ez baş em ê bên ser wê. Em ê bên ser wê. Tişkî dî hebû. Îro dîsa yekî nivîsandiyê goya ev rêvebiriya xweser yani şerm nake. Petrola wê herêmê hemî destê wê de. Hemî derî cebê meabir yani di destê wa de ye. Yani rojane bi milyonê pera destê wa de ye. Îro ro her komûnak cebê komûn, komûn yani her ya ba, ba taxekê malo malo li xelkê digere dibe ka fitra xwe. Fitra yani ya îro ro te roja Belê, belê. Fitra xwe ka bidin. Yani ev çiqa tişkî kirête li hemberî wê îro ro got rewşa Sûrî binere ne rewşa Sûrî ne bi gelemperî rewşa Rojavayê Kurdistan bi taybetî bi taybetî yani Bakurê Sûriye guh bid va hejmara kek Mîrza dibe malbatên malbatên got di bin xeta belengaziyê di xwedî dibin 81 prosent koma 24 prosent e 81 prosent ji millet di bin xeta feqrê xwedî dibin. Dibêjin 39 prosent nan tune go bixwin yanî ji birçîbûna tê go bimrin. 39 prosent li wê li herêma Kurdistî Kurdî ha li bakurê Sûriye. Nisba kesên bêkar 87 prosent e. Yani ka te çi kirî ji vê miletî re? Tu nikar miletê xwe xwedî derkeve. Diz bûne xwedî pere. Çawa? Diz tenê bûne xwedî pere ew. Ew îşê me ciwatin. Em milet. Ya ew xwe mala ev perana ew dizanane ji xeyrî ce tiştek dike ji dervî ji dervî Sûrî jî. Belê. Demek yani ew projeya bi rastî tune ye. Wek projeyek Kurdî yani me şaş kirin. Yani wek vî hevalî got wala Iraqî dixwînin. Wala dibistanê zimanê Kurdî vekirinin. Dibêjin îro wê wek hat ragihandin wê zanîngeha Rojava wê vekin. Baş e keko zanîngeha Rojava wexta vekirin. Ka kawadirê te yê yê zanistî kanê? Ka textorê te profesorê te yê guherin di wê zanîngehê xwendinê bike bidin. Yani ne divê tu bingehekê bixuliqîne bi kêmasî yani ez dizanim îro ro deh kes li Qamişlo henin em li ser Qamişlo baxivin. Dektora dektor grad di buar heye dûrî rêveberiya xweser in an rêveberiya xweser wa dûr kiriye ne kar di diwa ne guh di diwa tê çawa va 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 xwe şagirta tê bixwendin bide û tê zanîngeha veke. Yani bi rastî yekî gêjomêjo dikin. Ino em Kurd in em ne Kurd in. Em ê ji bo Sûriye bin em ne ji bo Sûriye in. Baş e bi xuya kirin ya di dua heger tu ji kêşa xwe ji welatê xwe re tu ji miletê xwe re tu xebatê neke miletê dî xwediyê wiha ne. Yani dektor tiştek got ez ê bersiva dektor bidim. Erebê gul herêmê ya dektor xwediyê wiha ne 23 welat welatê Ereba piştevaniya wa dikin. Krîstiyanê yê gol werçe Ermen bi çi Suryan bi çi Aşûr bin Vatîkan alîkariya wa dike, hemî dewletê Ewropa alîkariya wa dikin, tu Kurd kî alîkariya te dike? Hege te alîkariya xwe neke kesek alîkariya te nake. Yani ev ev mentalîteta li cem rêveberiya xweser bi rastî yekê dixê sergejenekê de. Yani tu Kurd î na ez ne Kurd im. Ez ji bo Sûriye dikarim. Dawî dawî dibêjin na em Kurd in temsîla Kurda dikin. Ya bi tu ji ku temsîla Kurda dike? Wexta tu nahêle hevalê te yê Kurd têkeve bibe şirîk bi te re vê herêmê bi rê ve bibe. Yani bi rastî cihê mixabiniyê ye. Em werin ser enekesê yani enekesê bi rastî wek mamoste Fêsel got berê projeyek wê hebû digot federalîzmê ji bo hemî Sûriye û federalî taybetî netewî ji bo Kurdên Sûriye. û li ser vê meselê gelekî baş em xebitîn yani ev xwe yek ji wa bûm 2014 em çûn Madrid û ev proje yani me da xuyakirin heta wezîrê ji derve yê Spanî Got projeyek gelekî baş e lê belê me texmîn dikir hege heqekî Kurda li Sûriye hebe an li Rojava hebe bi heqekî wê mafê çandeyî be yani zimanê xwe û kultura xwe biparêzin. Lê belê ana we seqif hildayê yani we zikban hildayê we gotiye federalîzm dîsa ji heqê wê wek miletekî li wê herêmê xwedî dibe kare xwe îdare bike. Îro ro di hebûna wê de koalîsyonê de koalîsyon koalîsyon yani xerab bi qenc bi îro ro ew temsîla miletê Sûrî gelemperî yê pozisyonê dike. Em bivên nevên. Belê dektor serê xwe nehecî. Eger vê dema dawî di piştî dagirkirina Efrînê û xerabûna wa ew meselak diyê. Erê îro ro ji hev ketiye. Lê belê tu bivê nebî îro ro kî dirê Cinêv, kî mesela destûra Sûrî bi navê miletê Kurd diştexile îro opozîsyon e. Yanî heta ew bi xwe opozîsyon dibêje belkî em tem nema temsîla xelkê Sûrî dikin du prosenta. Lê belê bivê tu bivê nebê ew heftê welatê cîhanî navdewletî wa gotî ev opozîsyon temsîla miletê Sûrî dike. Îro Ana bes yek mayî. Ji pêlî Tirkî kes nema ceman. Na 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 tu nikarî Erê kes nema. Ya doktora naxwazim teke munaqeşê. Wexta dirin Cinêfê, wexta dirin Cinêfê temsîla miletê Sûrî dikin. Wexta dirin mesela destûrê temsîla miletê Sûrî dikin û Kurd jî beşek ji wa ye. Û Kurd min er yanî hertim ez dibêjim got yekî Kurd tenê ez ev bersiva min ji bo Rêveberiya Xweser jî yekî Kurd tenê li Qamişlo li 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 Rojavayê Kurdistanê bimîne wê heqê xwe misewger bike got ev rejîm bimîne û li rejîmek di were û li heta opozisyona herî wek got bêrasîst bimîne jî were wê miletê wê ew kesê Kurd wê mafê xwe bi dest bixîne ji ber ew milet û ew xwediyê wê xakê ye. Belê. Belê gelekî spas. Nizam gotinekî wê din heye ku li ser zêde bikin ya ne derbas dibin. Tenê ez ê tiştekî ez ê tiştekî zêde bikim. Doktor Doktor Birêz Faysal pêşî mafê axaftinê xwe Em ez ê bi rastî yanî gotin gelekî xweş e a herî zehmet kirine. Belê. Eger ana dibêjin û ev pozisyonî ro ro diri Cinêvê û û wer ji xwe wer ji xwe vê çîrokê. Di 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 hey'a mufawadat ez ê bi erebî bêjim Encumena Niştimanî wek cuda ji koalîsyonê nûnerê xwe hene û di hundirê koalîsyonê de jî hinek li ser koalîsyonê ne. Baş e keko te di Riyad de te maf stend û ez îro ro ez laşekî cuda me divê divê heya mufawadata de ez ê çir îca xwe kêm bikim ez ê herim hinekî xwe di riya koalîsyonê re bînim û ez ê hinekî di riya encumana niştimanî re bînim. Carna encuman tişt enekesê carna tişna dike xwe xwe bêtir kêm dike ev yek. A di dua eger beyana Riyad gerek min li ser erê nekiriba. Baş e. Ji ber ew nizimtir ji wê lihevhatina wê koalîsyonê. A sisiya îro ro ne koalîsyon tenê sê beş in, sê beş in îro ro li Cinêfê. Beşê rejîmê yê, beşê koalîsyonê yê û beşê ê dibên civata sivîl. Yani aha ev yek a di dua di nav dewletê cîhanê de gelek îro xwe gêd bînin û koalîsyon bi xwe eger Tirkî bi tenê destê xwe cê bikişînin koalîsyon diherifin ji ber wa xelkê êgê êgê di hundirê li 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 herêmê ê koalîsyonê birine wextê wan wan koçber kirin ew dijî koalîsyonê îdê derdikevin xwe pêşandan. Ev yek. A di dua do pêr bû ê ê cibir sor got ku xwe ez bêhêvî bûm yani. Yani ana dixwaze ji wan li hevdû bicivin li hevdû nacivin jî. Dûra heta gil hev bicivin jî ka wê çi dixwazin Yani wê yek bêj mir bêje nû tê mir namak romansî nivîsîne nû wela hîn hinek hene ji Kurda acizin di wext de jî te te got federalî ana tu dibêjî wela hinek hene qebûl nakin nû navê Kurda têkevin tişta de ev tiştekî gelekî îcab nizim lê. Belê. Belê gelek spas. Dixwazim tiştekî bêjim ana erê hema bi kurtî. Erê erê kurt û kurmancî. Kurt û kurmancî. Demek her du aliyên me li Rojavayê Kurdistanê çi ENKS dibêt çi Rêveberiya Xweser dibêt çendê cara li hev civiyan, li hev rûniştin, peyman dînan, erê kirin, çawa kirin, xweşik kir û delal kirin. Lê diyar bû ku destê derveyî herêma me ê Kurdistana Iraqê û ê Qendîlê kûr tê de hebûn ku ev hevdîtin bi ser nekevin û hilweşin, ev jî tiştekî wê dîrokî heye. Qendîlê bû doktor. Sê ne Qendîl tenê ne Qendîl tenê welî ya herêmê diçêbûn ê gi xerat kir Qendîl bû. Birêz Feysel Baş e, ne Qendîl tenê demek Mendûb Samî Mendûb Samî Kurdistana Iraqê jî ser ene kesê heye. Ew jî biryara wan didê. Demek ev jî ne tiştekî nuh ji roja roj de ji salê di şêstî de me pirsê xwe birine Kurdistana Iraqê. Cem me nakokî çêbûne, me got birine wê derê ka ji me re çareser bikin. Yanê ew kêmasî ke ji me de ye ku me nikanî xwe bi xwe pirsê xwe çareser kiribana, tim me birine me nav lê di nav birayê me yî mezin. Demek me xwe tim biçûk diye, me xwe tim sêwî diye, me xwe tim wekî yetîmekî diye, bila yekî din me xwedî bike. Ew jî demek dervayî herêma me cihê mixabînê ye. Çawa mixabînê cihê bêhêvîtiyê ce hetanî destekî derva tê de hebe wê ti çareserî jî ji me re neyê dîtin. Dixtor em destê dervayê hemî biyaniye qebûl dikin lê ê birayê xwe qebûl nakin. Wisa çêdibe em ê birayê xwe jî qebûl nakin. Me ne birayê me ne tên tên dibê me li hev tînin. Li Duhokê em li hev danîn hatin dîsa jî me qebûl nekir. Na li Duhokê li hev hatin li aliyê din ê rast kirin doktor. Ne de Xerabî wextê çêdibe. Xerabî wextê çêdibe ne ji aliyekî de çêdibe ji her du aliyê de çêdibe. Belê gelek Doktor naxwaz naxwaze go go dilê hevalê dî jî bigeydîne. Ne dilê kesekî em dilê kesî em dibêjim. Kî dixeyî dibe re bixeyî de. Birêz em dilê kesî nayêlin em gotinê xwe dibêjin îca kî aciz dibe bira aciz be. Tamam a eyn wanekî ye. Ana ew mendûb Samî Hemîd Derbendî çi mendûb Samî ser pişta mama çi çi xaltı min çi xweş me yetin. Tamam baş e spas. Xoş çavê Komentarekê ez ê bêjim doktor Mekar ez bêjim kek Mîrza. Silav û rêj bo hemî kesên temaşevan bi rastî hemî komentarê xwe dinivîsînin. Xwişka Guhar Xwişka Guhar çend carin dinivîsîne? Guhar Mamo tiştek balkêş gotibû gotibû Guhar Guhar Mamo ew kê me hergav e. Belê. Em gelek spasê wî dikin ji dest ji destpêka bernama me heta dawiyê jî gudarî dike û têbiniyê xwe jî dinivîsîne. Em gelek spasê wî dikin. Xanim Xanim Guhar Mamo xelka Ermenistanê xelka Sovyeta berê ye û koalîsyoneke wan Federasyona Kurdên Sovyetê berê heye ew bi xwe serkêşiya wêna dike xanimeke gelekî hêja ye silavê me pir pir ji xanim Guhar re hene. Belê. Gerek hûn qevdek gul jêr bişînin. Ew Doktor Mehmûd Ebbas tiştek balkêş gotibû, gotibû yanî em em çar rewşenbîrê Kurdan li vir dibê tevgera Kurdî siyasî gotişkî qenc jî dike hûn bi rengekî nebaş lê dinerin. Yanî tiştê ku baş dikin gerek em wesfê wê bidin, pesnê wê bidin. Nerîna wî, nerîna wî. Nerîna wî bêguman yanî duê rêzê Doktor Mehmûd hevalkî min ê ezîz yanî û cîgerê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Çend carek jî biye mêvanê me. Ew em ê dîsa wî bikin mêvanê xwe. Heta ji bo va gotinê xwe dîsa dubare bikin. Kerem bike mamoste Mîrza ji bo dema me neçe. Belê dema me derbas dibe em tên Dem dereng jî biye. Dem nîv saetê me 20 deqê me maye em ê temam bikin. Di xalê me ser Êrîşa li ser balafirgeha Silêmaniyê û dengvedanê wî kî çi got, çi bû, çima wisa bû. Em ê hinekî behsa wî jî bikin. Yani em dizanin heftê meha ku çend roj berê niha li balafirgeha nêzîkê ber ewkê balafirgeha Silêmaniyê drona li xwestin bi armanca ku terorê bikin xwestin Kurda bikujin. Bi rastî êrîş ew kêwan birêz ew ê bû navê min ji bîr kir. Bafil. Nana Ebdu. Mazlum Abdi. Mazlum Abdi bû. Hedef ew bû lê ji ber ku em em dibînin ku di nav wî seyareyê de sê heb jî Amerîkî hebûn ji bo wî hinekî dûr lê xistin lê tirsandin yanî xwestin ew xwe armancê xwe bînin ziman. Îca li pişt wî kî heye hinekî kes dibêjin Tirkiye ye. Amerîka niha nabêje hê keseke dibêje em li ser lêkolîn dikin. Tirkiye çû do çû. Ewkê Bexda ewkekî îstixbarata Tirkiyê cîgirekî serokê îstixbarata Tirkiyê çû Bexda bi wan re xeber da. Her wiha Bexda gazî Qubat Talebanî jî kir, Qubat Talebanî jî çû di wê de di wî hevdîtinê de êdî bi hev re bû ya jî bi hev ya re ji hev cûda bi wan re xeber da û gelek kes jî gelek tiştê din jî dibêjin. Gelek tiştê din jî dibêjin. Ji bo me xwest em aniha behsa wê bikin. Pêşiya xwe li ser navê xwe û li ser navê bernama Rojava Rojava wî bûyerê rûreş dikin. Dijmin in ji alîkî ve Îran li Hewlêrê dixe, Tirkiye jî li Silêmanî dixe. Her du alî jî dijmin in. Helbet divê meriv vana jî wî bi awa jî bihesibîne. Lê em bi tundî wî bûyerê rûreş dikin û hêvî dikin ku der û dorên peywendîdar rojekî zûtir vî bûyerî derxin ortê eşkere bikin û siza bidin wan. Û paşê ez deme bate doktor haya te ji meselê heye ez bawer dikim. Helbet şîrovê te jî dîtinê te jî li ser wî bûyerî heye. Eger 5 deq em zêde dirêj nekin ji ber ku wextê me nemaye em ê sê kesê din jî diaxivin kerem ke. Yani na kêmtirî 5 deqa jî du ku du hevoka ez ê tenê bêjim. Ta ku ta ku dewleta Türk li meydanê heye bi vê siyaseta xwe, bi vê îdeolojiya xwe ne tenê Mezlûm Ebdî, ne tenê Silêmaniyê, ne tenê Qamişlo, seranserî Kurdistanê di bin metirsiyê de ye. Heger hat û ev dewlet ji siyaseta xwe nevegere, yanî nebe dewleteke aram bi cîranê xwe re ne tenê bi Kurda re, Ev herêm ti carî aramiyê nabînê. Îro roj hêrişî Qubrisê dike, Yûnanê, Bulgara, Ermînya, Rûsya, Ukrayna, Sûriye, Iraqê. Ev dewlet wek wek wê gayê ku tu tu paçekî sor hêj bikî hêrs bûye û har bûye natebitê ciyê xwe de. Heme problem û kêşeyên herêmê ji siyaseta dewleta Tirkiyê tê. Em vê gerek zanibin, vê jî ti carî ji bîr nekin. Ev dewlet dewleteke zalim e. Doktor Kemal Sîdû navkî xweş didin, dewleta zalim, dewleta Tirkiyê jê re dibêjin. Heger îro em bibînin yanê ew Başûrê Kurdistanê ne ji xwe re welatekî dûr dibîn. Dibê ev oda me yê mîvan e, em derin tên wek em herin mala xwe wek wezîrê navxwe Soylu çi navê wî ê wê gotibû ê wezîrê navxwe yê Tirkiyê. Wextê em diçin Başûrê Kurdistanê em diçin mala xwe tew nabînin Başûrê Kurdistanê dibêjin Bakurê Iraqê. Vêga ne tenê Mezlûm Ebdî, ne tenê Rêveberiya Xweser, her yekî Kurd rabe serê xwe hildê ji bo Kurda tiştekî bike, wê tûşî hêrişên dewleta Tirkiyê bêt. Îro roj ew namayek bû ji bo Silêmaniyê wextênî nêzîkî Rêveberiya Xweser bî, Pavel Talibanî hate Qamişlo, demek wek xêzên sûr ê Tirkiyê derbas kirin. Tu bê em rê nadin te çê nabe tu vê galî bikê tê. Ne tu li Silêmaniyê bê got tu li ser ezmana bê jî em ê li dexînin. Ev rûreşiyeke mezin e ji bo dewleteke mezin û bi hêzdar wek a Tirkiyê ku kanî aram biba, kanî hemû milet bi hevdu re jî bijiyana lê ev îdeolojiya tundur ya netewperest ku îro li ser desthilata vî welatî ye ti carî aramiyê û rehetiyê nade gelê û dewletên herêmê. Belê gelek spas lê li wê li wê Kurd tenê tune bûn Amerîka jî di nav da bû. Bi wî ava êrîşî Amerîka jî kirin. Berê birêz Faysal ez vî bûyerê bi çend gotina ji te jî bipirsim. Ez ji alîkî din dibêm meselê. Belê. Jixwe yek xal li cem min xîlaf tune ye û Tirkî dijminê ê îro ro ê girin girîn gir wek bê giran girantirîn ji ji pirsgirêka Kurdî li her çar perçeyê Kurdistanê ye. Belê. Eger li cîna qebûl dike jî ji mecbûrî qebûl dike wextê keyfa yê dixwaze jî jê vedigere. Evaya evaya xala wek bê sereke ye. Lê ez ê bêm ji aliyê ku çir ev tişt îro ro dibin. Ji ber nakokiya di orta Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî û PDK û Bafil Talebanî îro roj xwe li xetekê dikişîne ku dixwaze bizîvire li Demokratî Kurdistanî ji hêla viyalî de û pkk jî ev xîlafa ev dijaytiya navkokiya di orta YNK û PDK de çêdibe êdî ew jî ji xwe re derbas dibe û nigê xwe li herêma Silêmaniyê gelekî jî rave dide. Ji ber ji ber wilo jî ew çîroka her du helîkopterê ketin ev çûna Iraqî jî gelekî ketine bin astengiyê de ji ber Iraq jî dixwaze nû xwe ji vê rewşê derxe. Eger êk dixwaze nû divê destê destê Îranê û bisekine û û êrîşê bisekinin li ser li ser balyoza li ser Hewlêrê gerek Tirkî jî bisekinin gerek sedemê her dua jî bê rehiştin sedemê wan hene gerek Bafil bera nakokiyê xwe ew PDK bi destê xwe bike bera PKK nakokiyê xwe bi Tirkî li Tirkî bike Tirkî bike bera nakokiyê xwe ne li Rojava li Kurdistana Sûrî bike bera her li Tirkî PKK bike bi rastî ev agirgitîne pirsa pirsgirê pirsa herî giran e. Nas kir tu ku de dire eger Tirkî hiceta wê PKK yê li Îranê PJAK ya PKK yê li li Îranê derbas nabe ji ber li Îran Îran qebûl nake derbas be Îran ew kare ji xwe bike. Lê cêkê ev herêmana nikarin bikin ev ev bi dewletana nikarin tişkî bikin Tirkî derbas dibe hiceta PKK. Ev pirsgirêka herî giring e. Gerek Bafil û birayê xwe Qubad PKK nexin nav ku bikin destek ji bo navkokiyê xwe PDK re û gerek sînorê xwe xalê sor ji xwe deynin. Em ez bînim min û ev der wek a tirsê bû. Ji ber ez biryar tune bû li cem Tirkî go tişna bike ji ber li gor gitê gotin li gor tiştên derdikevin û belkî diyalog jî di orta Amerîkana û Tirka çêbûyî berî bê berdan berî derba xwe çêk bikin. Êdî wek wek inu giyane hevdû jî inu bera a tirsê be. Ji ber wilo jî Bexda bi giranî çû li wir ji ber lê wê lê ne ew jî nebarê got îro ev ev boyerek wilo çêbibe û bigê der bigê rade bê radeya got metarek bê bombarekirin ya êrîş bê ser. Xwe Bexda jî xwe nabîne barê wê. Gerek yeneke PKK neke destekê nakokiyê û PKK jî bere her nakokiyê xwe li Tirkiyê bike. Û li ser xala gog ev rejîm rejîm Tirkiye dijminê sereke yê lê ez ê ez ê tiştekî bikim gog ez xelkê xwe jî biparêzim. Gelek gelekî spas. Mamosta Elbaqî Dawiyê de ez tê me bate. Belê. Tu zanî çendekî berê helîkopterekî din jî ket. Tê de ne heb. Du do, du do. Yek ketibû, yek revî bû ya jî du do ket. Wisa gotin. Got ket û tê de ne heb ewên Hevalê PKK. Hevalê PKK ya jî rêveberiya xwe ser. Belê. Ewana wisa negotin peke gotin ê rêveberiya xwe ser in û çûne dê biçûna Silêmaniyê dê biçûna ji bo hevdîtinekî û her du helîkopter jî ketin. Behsa wan zêde venebû kes zêde behs jî nekir. Paşê rêveberiya xwe ser eşkere kir gotin mervê me ne hevalê me ne kadroyê me ne ku çûne ji bo hevdîtinekî li wê helîkopter ketiye. Negotin kes lê jî daye û piştê wî çend du hefte jî piştê belkî du hefte nekişand piştê wî ev bûyere ha li ber balafirgeha Silêmaniyê ku sê roj berê dewleta Tirkiyê balafirên xwe ji hat birîbû ji bo ku biçe wî balafirgehê. Yanî dabû seknandin balafirên Tirkiyê êdî neçûna ji Tirkiye ya jî neçûna Silêmaniyê. Û piştê wî sê roj jî ev bûyer qewimî. Tê wî maney ku gelo Tirkiye sê roj berê de plana vî zanibû ku teyarê xwe da sekinandin, çend roj pêşî de li helîkoptere de teyarê xwe da sekinandin û piştê sê roj jî li wî noqtey li wî bûyerî xist. Belê. Gelekî xweş kek Mîrza ez ê vê bînim ziman. Îro daxuyakinek hatibû gotibû ew her du helîkopter helîkopterê Rêveberiya Xweser bûn û ku Bafil ji war kirîbû ji Fransa Fransa dabû Bafil Manşet Fransa belê. Dabû çi. Îro ro Tirkiye yanî dewletek negeşî me ewqa mîtê wê henin yanî dema ku Bafil cara yekem çû serdana Rêveberiya Xweser li Qamişlo xizbin çavê xwe dêmek planek vî zilamî heye. Yani ew dibêje wek nerînek Kurdistanî dibe ez dirêm meselê. Piştre ev mesele her helîkoptera çespandin ku ew herî helîkopter hatiye firotin ji bo rêveberiya xweser diriya Bafil de û ji Fransa kirînin. Ji ber vî hawî gotinek dawî jî di Newroza vê salê de Bafil gotinek da xuyakirin ji bo xelkê Amedê. Dema ku ez bi we re me û ez divê ev dewletên hawîrdor serkerdê me di zîndanên xwe de bidin berdan, mebesta wî Ocalan û Demirtaş bû. Yanî ev ev hemî mesele ketin serê Tirkiye û ev mesele demek divê ev hanekî hedek jêr bê danîn, divê em sînora jêr deynin. Ji ber vî wî li balafirgeha ya Silêmaniyê xistin. Yanî ew wiha tê tefsîrkirin, wiha dibêjin. Lê xwişka Fatma li vir tiştek xweşik gotibû, berî wê jî doh min xwend milcîkî dixwend, got dema ku Tirkî dixwaze nerîna xelkê ji ciyekî bibe ciyekî dîtir karekî tiştekî dî dike. Yanî gelek nerîna milet, nerîna dewletên dewletan û nerîna dewletên navnetewî çû ser bûyera Cindirêsê û qetilama ya ku di heqê Kurdan hat kirin gelek fokus pê çêbû. Ew dixwaze vê nerînê biguhere. Fe nerînek divê bûyerekê mestir bike. Ew bûyera Mezlûm Ebdê kir ya ku yanî bi nav dixwest wî bikuje li Silêmaniyê. Demek ew nayê kuştin ji ber Emrîkan pê re bûn ya di dû ew meselak sîgnala bû. Ew sîgnala ku da Tirkiye, sîgnalek da Bafil û da Silêmaniyê, sîgnalek da Îranê, sîgnalek da heta Emrîkana eger Hûn Mezlûm Ebdê bi xwe dibin û tînin di balafirgeha û dibin Silêmaniyê û Silêmaniyê dire Qendîlê em vê qebûl nakin. Yanî ev jî signal didin hev û dewletên mezin yanî karin va signala bidin hev. Lê tiştê balkêş di vê hemî meseleyê de nerîna Herêma Kurdistanê. Herêma Kurdistanê li vê bûyerê dinerê dibînê wek planek heye. Yanî berî ana, berî ana eger em vegerin dîrokê li paş, çawa Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî, Mam Celal Talebanî dema xwe de û Abdullah Ocalan pkk her du bûn yek li ser Partî Demokratî Kurdistan û şerê wê kirin û xwestin herêmê ji hev bixînin. Wê demê jî gelek çîrok çêbûn ne neçû serî. Ew ji vê planê bitirsin dîsa, dîsa bi vî rengî karin yanî karin xerabiyê bikin di heqê miletê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê. Fe ji ber vî hawî jî ew daxuyakirina daxuyaniya ya Herêma Kurdistanê derket ku ev tiştê karê ku dibe miletê Silêmaniyê dixe metirsîkê de û çê nabe ev karên karên jê dibêjin karên ne baş an jî karên dê ku tê kirin çê nabe bike. Ya dua bafil wexta bifikire wek mirovekî siyasetmedar Wek partiyekê nikare karekî wiha bike. Îro ro Herêma Kurdistanê heye û hikûmeta Bexdê heye. Eger tu tiştekî karekî wiha bike, divê bi kêmanî hayê hikûmeta herêmê jê hebe û hayê hikûmeta Bexdê jê hebe. Ji bo heger Ez ê nimûna tê bêjim. Ez ê nimûna tê bêjim li te. Kerem bik Doktor Feysel. Yekîtî Tîma xwe ji Wezareta Herêmê jî kişandiye. Ew ew nakokiye navan ew ew tiştekî din e birêz. Erê erê yanî gelek xerab û tawan ketiye. Bele bele eleqa wî bi vî bûyerî ve tune ye belê. Dibêje kî kî gotiye Nûvayê Mezlûm Ebdê divê balafirgehê de te hemî dev davêjin hev yanî yanî heger Bafil dibêje wela hinek ji mîtên Partiya Demokratî Kurdistan gotine Tirkiye vayê ev mesele çêbûye. Herêm jî dibêje na. Mamoste, mamoste hem Bafil wî gotina xwe paş ve girt, hem jî beyana ku Herêma Kurdistanê dabû ewana jî beyanê xwe paş ve girtin. Paşê beyanek muşterek derket ji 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 ewkê çiye Parlamentoya Herêma Kurdistanê beyanekî din derket. Ji bo wî jî ew her duyê din bes dijberî bû bes ji devê hineka derket û sekinandin her duya. Dixwazim wî jî bêjim. Gelek hene yani gelekî wilo weko te got dengvedana vê bûyerê çi çêbû gelek tişt hatin nivîsandin û gelek tişt hat gotin. Lê belê dîsa yani em li gel hemî hevalan in dijminê herî mezin ji bo miletê Kurd Tirkiyeyê tu bivê nevê rejîma Tirkiyeyê yani heger ne PKK be yani ew naxwaze Kurd bigên hev yani eger ji rojekê ji roja Kurd bigên hev ew qebûl nake. Lê dîsa jî em Kurd divê em zîrek bin, divê dema nazik de yani em tişta nexin destê Tirkiye heta Tirkiye were êrişî me bike. Eger eger pêwendiyek di navbera Suleymaniyê û Rêveberiya Xweser çêbibe bila di rêya Herêma Kurdistanê de be. Divê riya firehî xweş ya ku kes parastî be. Ne bi vî rengî yani. Yani bafil ez bawer im mirovekî ew siyaset ne siyasetmedar bi rengekî Yani hîn ne têgihiştiye heta tişta wilo xweşik ji hevdû derx. Belê. Belê gelek spas bo Spas bo we jî çar. We wextê me nema ma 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 çend deqe sê deqê me maye eger hebin gotinê we ê dawî bi yek deqeyekî bêjin eger ne em ê bernama xwe bigirin. Spasiya we dikin, spasiya temaşevanan dikin. Gelek komentar hebûn me xwendin lê te dît kêmasiya wextê hebû me re nikanê bersiva her tiştekî bidê. Dîsa jî kêfxweş im careke din me hûn dîtin û we re ketin sohbetekê bi miletê xwe re çê xerab me kanî me nikanî yanê di gor bîr û bîrçûnê xwe me tiştên cem me hebû me serbestî got û spasiya we dikim. Belê gelek spas bilêz Feysel. Ez spasiya we teva dikim, spasiya Peyv TV dikim, spasiya doktor doktor dikim ji ber rastî jî gelek wek bê xweş ev me li hevdû wek bê guhdarî kir û gotinê wî jî xweş bûn bi rastî. Rast me re belkî ne sala 600 wek hevdû bijî lê me re kare hevdû qebûl jî bike. Spasiya bê kesê ku pirs dikirin. Ez hêvî me rokê ji roja eger em Kurd karibin xwedî projeyek praktîk praktîk ke em karibin pê mafê xwe bi çareser bikin û em karibin rokê ji roja bêjin wela Kurd îro rok tiştekî wan heye. Belê. Mamoste Elî Baqî tiştek dibêjî? Erê wela dixwazim hevalek navê Welîd Hebeş dibê çima hûn komentarê min nayên ser hewlê bes wî tiştek Na na komentarê wî min tev xwendiye erebî û min tev jî têgihîştiye bire bûsa bizan be. Na na bela ev dilê wî têkev cî de tiştekî balkêş dibêje dibê çima ji çima Tirk serkirdên Kurda dikuje û çima îro Herêma Kurdistanê di hembêza Tirka de ye. Keko yani Herêma Kurdistanê dewlet dewlet yani heger tu vê nizanibe mişkilak mezin yani. Bêguman yani Türk beriya me gotî dijminê Kurdayê lê belê ew nikare nêzîkî Herêma Kurdistanê bibe ji ber dewleteke Amerîka tê de ye, balozxaneyê dewleta tê de ye. Yani çima hûn hûn vê cudabûnê naxin nav mesela de. Yani ew dide ber hev yani mesela PKK Belê, belê min Demokratê Kurdistanê. Min piraniya wê wî xwend, têbiniyê wî xwend, têbiniyê wî yekalî bûn û bes alîkî sûcdar dikir. Ji bo wî jî ciyê ew kê nebû, ciyê balkêşiyê bi min ciyê balkêşiyê nebû. Wa me bersiva wî da. Ji bo wî jî min spasê wî dikim ku ew qesa pratîk bû tişta jî dinivîsanda û ji serî ve heta niha gudariya me jî kir. Em hêvî dikin me hinek tişt daye daye wî belkî bifikire hinekî di di ewkê wî de guhertin jî çêbibe. Em carek din spasê her du mêvanê xwe yê birêz dikin û spas dikin ku ava du saete bi me re di vî bernameyê de bîr û baweriyê xwe anîne ziman û şîroveyê xwe kirin û em her wiha Spasê hemî beşdar bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê dikin ku ku ji serî ve heta niha dîsa wana gudariya me kirine. Va Welîd dîsa nivîsandiye zîrek zîrek e û her wiha spasê wan hevalên ku niha li pişt perdê de heta niha me îdare kirine. Spas wan rêzdarê wan. Spasê wan jî dikin û carek din mamoste spasê mamoste Elbaqî spasê cenabê te jî dikin. û heta bernameyekî din em ji bo mêvan û ji bo beşdarên xwe dibêjin bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we û bira Welîd ji bîr neke carek din dîsa were bi xatirê we. Şev baş. Şev baş, şev xweş. Şev baş.